Êvara we bi xêr bînerên Çerpel Medya û Peyv TV îro dîsa em bi bernama Rojeva Rojava bi we re ne. Mêvanekî min ê hêja ku gelek wera da bi twana ye û kar kiriye û her niha jî siyaset û û dîsa çalak e di siyasetê de û îhtisasa wî jî taybet li ser rojnamevaniyê ye û ji nêzîk ve jî bûyerên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê her wiha bi giştî Kurdistanê jî dişopîne duyalî ve jî bi qasê xwe çalak e. Em ê bi hev re bin îşev lê pêşiya pêşiya wî de ku ez ew bikim vîdeokî me sernivîsa heye pêşî bira hevalê me wî vîdeoyê bîni werin paşê em gazî mêvanê xwe jî bikin em ê dest bi bernameyê bikin. Belê bînerên hêja hûn dizanin ev hefte hefta alaya Kurdistanê ye. Alaya Kurdistanê ku îro li dilê hemî Kurda de li mala malên Kurdistaniya de û li ser parlamentoya Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê ku bi pê dibe, li pê dibe. Ew ala di 1920 ji aliyê Cemiyeta Teşkilat Îçtimaiyê ve ku ava 101 sal e hatiye çêkirin ku ji çar renga ye, sor, spî, kesk, orta spî yê de jî roj tê de heye. Ew ew ala cara ewilê xoybûn ji aliyê xoybûnê ve 1927 da di serhildana Agiriyê de ku Îhsan Nûrî Paşa generalê wî bû li wê li ba bûbû li wê hatibû bikaranîn. Piştê wî di 1932 da li ser kovara Hewarê li ser berga wî kovarê resmê alay Kurdistanê ku ew resma alay ku îro em kar tînin ew roj li wê hatiye ew kirin li wê jî hatibû nîşankirin. Her wiha di 1945 da meha çileyê da li Komara Kurdistanê li ser banê Hikûmeta Kurdistanê ew çax hatibû ew kirin lê ew çax li wê du sê heb ew kêwî hebû ferqiyet çêkiribûn tê de du heb simbel û çiyakî jî dabûne pêşiya rojê ku roj nêvî da dixuya li wê wisa çêkiribûn û ew ala ku jî îro ji wê de di destê ku Qadî Mihemed daye Mistefa Berzanî û ew ala di dilê Kurda de heta niha li her derê Kurdistanê li ba dibe û her kes pê şanaziya xwe dike. Her kesekî, her qewmekî sembolekî wî heye, her qewmekî pênaseyekî wî heye. Ê me jî, ê Kurda jî pênaseya me, sembola me alayê Kurdistanê ku îro em tev pê şanazî dikin. Kesk û sor û zer û spî ye. Belê bi eger mêvanê min bikarbin heval bînî werin ekranê. Berê mamoste Azad İbrahim tu bi xêr hatî. Gelek spas. Em dizanin ku ev bername ji aliyê min û mamoste Abdulbaqî Husênî ve tê meşandin û her wiha di Çarpel Medya de û di Peyv TV de jî tê weşandin. Her kesekî dikare ji her du aliya jî gudarî bike. Her çawa ku cenabê te Azad İbrahim me got îhtisasa wî li ser rojnamevaniyê heye. Azad İbrahim me got ji nêzîk ve siyasetê ve eleqedar e. Azad İbrahim me got çalakvanekî doza azadiya Kurdistanê ye û anha jî mêvanê me ye. Cardin tu bi xêr hatî mamoste. Eger tiştekî min kêm hêştibe temam bike, eger ne em dewam bikin. Gelek spas. Gelek spas. Ez spasiya Çarpel Media dikim û Peyv TV û spasiya te bi taybetî dikim û hemû karmendê we û ez vê hefteya Ala Kurdistanê jî pîroz dikim li hemû Kurdistaniya û li xelkê dervî welat jî, Kurdên li dervî welat jî û înşallah em ê bi kêrî bên pirsê we em karibin bersîva wan bidin û ez bi xwe jî yanî wek çalakvanekî xwe didim naskirin ne wek siyasetmedarkî lê ez ê bawer dikim ez nêzîkî doza xwe min ji bo wilo jî ez haydar im ji gelek tiştan. Belê. Yani ku bû çalakvan mecbûr dibe siyasî jî yani Kurdekî ku got ez Kurd im jî êdî dibe siyasî. Ê tu zane siyaseta Mixabin rewş wisan e. Siyaseta Ku ez Kurd im jî dibe siyasî. Belê em Li gor sernivîsên me îro em ê yeko yeko pê de biçin. Me got hemin me cenabê te girtiye em hinekî behsa rojnamegeriya Kurdî û taybetî li Rojavayê Kurdistanê em hinekî behsa wan bikin. Em zanin ku rojnamevaniya Kurdî ji ji 1898 vir de tê. Lê em nikarin îro wan tev behsa wan bikin ji ber ku wextê me nîne. Ê me bes wek panorama ye, wek pênasîn e. Lê em dixwazin bi taybetî li ser rojnamegeriya ya jî rojnamevaniya li Rojavayê Kurdistanê bisekinin ka li wê çend rojnameyê me hene ya jî rojname hene tune ne çend kovarê me hene bi kurdî çend heb dertê bi bi erebî çend heb dertê xelk çawa jê sûdê digire û wek televîzyon çend televîzyonê me hene çawa bi rêva diçin fînansa wan jî ku ye em ê behsa wan bikin belê. Erê. Bi xwe Kurd di warê çapemeniyê de û ragihandinê de hebkî lawaz in. Yanî em tedî pir venagerin wek te got 1898 de wan ew ê hebkî dûr e. Lê ana ji bo vê rewşa em tê de bi rastî jî pir qels e. Hinek rojname henin, rojnamak hebû jê digotin Hawar ew rojane karî bi derdiket lê niha rawestiyayî ew jî li Rojavayê Kurdistanê. Rojnama gidin jî hebû Bûyer jê digotin. Ew jî derdiket bi partî û rêxistina ev girêdayî. Îca rojnameyê rojane li ser pelê bê çapkirin kêm in, pir kêm in. Bi rastî yek di do çêbû, tecrûbak di do û berdewam nekir. Lê ev ê înternetê hebikî henin, heta derkê kesên çalak in henin bi kar tînin. Lê piraniya wan jî ê partî û rêxistinan e. Û di warê ragihandinê û televîzyonê de jî ez bawer dikim Rojava heye, televîzyonek Rojava heye û tişkî dê berbiçav tune ye yanî. Ew jî bi partî navgirêdayî tu zanim bi PYD serkêşiya wê dike di wê riyê tê weşandin. Li dervî welat jî Kurdê me yê Rojava yanî karekî wilo berê hinek kar dihat kirin yanî kovarin derdiketin li Swêdê Ez bawer dikim hecarname hebû, sê kovarê din hebû Kurdê me derdixistin. Baş bû heta derekê lê bêtir bi alê wêje û edebiyeta Kurdî de bûn. Yanî ti rojnameyê wilo taybet bi siyasetê bi girêdayî tiştekî wilo tune yî. Heta niha jî tune yî. Lê ê edebî piçkî baş hebûn, mesela gotar û helbest û pexşan û tişmiştê wilo pir bela dibin, tên weşandin yani di hinek kovarê ê înternetê de. Bi rastî rewş ev e yanî pir lawaz e wek min got ji bo wilo jî ma meriv nikare berpireyî qal bike û partî û rêxistin jî wê destûrê nade ji bo her kesê karibe bi wan re kar bike. Ya divê tu bîr û baweriyê wan qebûl bike wek rojnamevanekî û ya dibê tu kar neke bi wan re. Yanî bi rastî mesela tecrûbeyek me heye min ji hinek rojnama re tiştê şand jî nivîsê me derneketin yani ji ber ez ne nêzîkî wê fikrê me. Ev ye. Û li dervî welat jî tecrûba ke çawa ye yanî em bêjin ê tiştên şexsî ne yanî. Em sala 97 80 me Londonê rojnamek derdixist navê wê Londra Gundem bû. Bi sê zimana bû îngilîzî bû û tirkî bû û kurdî bû. Beşê kurdî yanî ez hebkî min tê di kar kiriye ew jî berdewam nekir. Ji ber tu zane pirsgirêka feyansê û pera û van xercerê wilo hebkî ew jî û li van welata pir giran e. Ê ez bawer dikim tiştekî wilo berbiçav gi mero bêje te dî va kovarek berdewam kirî bi dehê sala û va xelk wê dişopînin û agahdar in li ya didin dû nûçê li wir li Rojava pir kêm in. Îca ev rewşa Rojava bi vî şiklî ye. Bes mixabin tiştekî wilo berbiçav tune yanî. Min xwe nedît. Yani belê. Yani bi qasî ku ez jî dişopînim hema bêje ê hemî partiya li ser înternetê bêjin her yekî saytekî du saytê wan heye. Îca çiqa çalakên çiqasa zîreke tê de çiqasa ew ke ew tiştekî din e. Lê va rojnamevanê me serokê ew kê rojnamevana li vir e. Sê bavê jî newî dê hinekî dewlemendtir be. Mamoste tu xêr hatî hinek direng bûyî me hinekî dest pê kir belê. Lê va Birêz Azad dibêje yanî li Rojavayê Kurdistanê tiştekî wisa berdest li ser pelika ku rojname rojane hema bêje qet tune bûye. Ê heftene wek kover û nizanim çi carna derketine ew jî emrê wan kurt bûye û anha jî ê ku hene li saytên partiyan in li ser partiyan in ê çand û hunerê jî hene ji aliyê hinekî ew kava bêjin ê ku girêdayî direkt girêdayî bi partiya ve nîne ew jî hene bes çand û huner û edebiyat û wêje û tiştê wisa ne. Êca cenabê te jî serokê nivîskar û rojnamevaniya Kurdên li Rojavayê Kurdistanê ev pirs hinekî direkt jî tê bi aliyê te ve tu dikarî çi bêjî? Belê spas gelekî destpêkê silav ji bo te û ji bo mêvanê me yê ezîz mamosta Azad. Bi rastî û silav ji bo hemî temaşevanan jî bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan û her wekî din jî Peyv TV û Çarpel Medya. Efû mamoste ez tiştek jî bêjim me got îş ev hefte hefta ala Kurdistanê ye jî me hinekî wek dîrok jî behsa wî kir bira heya te jê hebe. Ez karim destpêkê spê dest pê bikim. Îro ro pertûkek di nav destê min de ye. Bi xêr 2022 li ser ala Kurdistanê dîroka wê ji dema Împeratoriya Mîdya û heta roja îro. Yê got çêkiriye mirovekî hêja ji Kurdistana Başûr e. Bi zaravê xwe yê Behdînî nivîsandibû û bi tîpên aramî lê min veguhistiye tîpên latînî û zaravê kurmancî. Bi xêr bela temaşevan bendî me bimînin ji ser dîroka ala Kurdistanê ji dema Mîdya heta îro ro bi çi qonaxê derbas bûye hemî tê de heye bi gelek wêneyên xweşik û bedew vekolînek bi rastî gelekî giran bihayî. Ez hêvîdar im ku bi dilê temaşevanan min pêşerojê. Ez ê vegerim hinekî min li we guhdar dikir lê mixabin sûret li cem min nexuya bû. Kek Azad gelek tiştên baş û balkêş anîn holê. Bêguman mesele yanî ya pêşî û ya paşî hemî ekonomî ye. Dema ku fînansêrîng cê dibêjin yanî wexta tu kovarekê an rojnamevane rojnameyekê an jî kanalek televîzyonî. An jî malperek websaytekê yanî ser înternetê tu piştevaniya wê neke û tu berdewamî tu pera jê pêşkêş nekî ji wê û ji karmendê wê re ew mesele wê yanî lawaz biye wekî dijî wê katî be wê demek kat be paş re xelas dibe yanî berdewam nake. Lê belê nimûneyên baş hene yanî di cîhana me yê rojnamevaniyê de Mixabin bêguman yanî em çar welata xwedî dibin li Sûriya, Tirkiya, Iraq, Îran hemî jî welat ne demokrat in. Heta çapemeniya wan yanî îro em ser çapemeniya Sûriya biaxivin ji dema ku rêzgar bûye heta ana gelekî lawaz e her wek yanî em bêjin rojnamegerî yan çapemeniya nîzamê, rejîmê ye. Ti derfetê nade çapemeniyek serbixwe, azad ku karibe bî yanî helwesta xwe bîne ziman, bi rengekî azad hizir bibe. Yanî ji ber vî hawî em Kurd jî îca wê çaxê em parçe bûn di nav her çar welata, tu carî ew derfeta me çênebû ku em karibin baş çapemeniya xwe, rojnamegeriya xwe em lê xwedî derkevin. Lê dîsa jî me hewl da hewl dan didayan di Rojavayê Kurdistanê bi rastî yanî dîrokek heye ji mesela çapemeniyê de em lê venagerin ji ber mijara me bibe mijarek dûvdirêj. Lê belê îro ro em ser çapemeniya îro rawestin. Yanî îro ro bê Kurdistana Rojava bin destê Rêveberiya Xweser de ye. Ew Ew dixwaze hemî tiştên ku bên belavkirin di riya radyo de, di riya kanalên digîtal de be, di riya rojnama be, divê zimanê wî wê xweserê be an jî dijminê wê yî. Yanî wek ku hewldana dawî me dît ku çawa rojnamegeriyê, rojnamevaniyên Rûdawê girtin ji ber ku karî nikarîbûn an jî dixwestin xwepêşandanekê yanî reportajekê li ser çêbikin, wan nexwest. Yanî rê ji ber wa girtin. Demek yanî em nikarin bêjin inu rojnamegeriya me azad e, na. Lê tiştekî dî heye paralel bi vê meseleyê yanî digîtala ku an em ser in, kanala digîtal ya Peyv TV an Çarpel Medya yanî derfeteke ji bo me em karibin helwesta xwe bînin ziman, xelkê me li me guhdar bikin, em karibin di gelek wara de biaxivin, di warê siyasî, di warê civakî, di warê ekonomî, di gelek wara de. Her wekî dî jî Em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanan rojnamek me heye, îro ro beşê kurdî heye û beşê erebî heye. Her du hejmar giyane hejmara sedî. Sed rojnamegerî hatîn rojname hatinin derxistin û ew ji sala 2012 heta îro ro û hemî jî karê ku tê kirin karê xwebexş in. Kesek pera nade me. Em bi xwe em dildixin û meselak digîtal, meselak elektronî ye. Dirêya PDF em belav dikin ji bo xelkê û hemî belaş e. Em ti pera ji xelkê naxwazin û kesên ku me ber dinivîsînin çi endamê me bin çi kesên ji dervî endamiyê endamê yekîtiya me jî bin hemî mirovin bi rastî merd in berhemê xwe çînin û em ji war berhemê wa di riya rojnama me ya navê Pênûsa Nû bi kurdî û Elqelemî Cedîd bi erebî em têd belav dikin. Bes lê mixabin ew yani taybetmendiyek wê heye ew jî mesela çandeyî ye literatûr e tore û çanda kurdî diparêze û zimanê kurdî diparêze. Mesela siyasî em gelkî nêzîk nabin ji ber xelkê wê henin. Eger em vegerin ser welat û ser Rojavayê Kurdistanê ew kesên ku bi vê meselê mijûl dibin jî ew jî gelekî kêm in ji ber ne azadiyê dibîne û ne derfeta ekonomî cem û heye karibin rojnama rojnamakê rojane li ser nûçeyan û bûyerên ku çêdibin li Kurdistanê bişopîne. Û ev jî fînansa gelek mezin jê dibe. Belê. Belê birêz birêz Azad Bi qasî ku ez dişopînim û tê de jî astengiya dikişînim ku hemî nûçe ya jî bêje ji sedan not nûçe û nivîs û ê partiya çi ya jî ê dina ku dertên hemî bi erebî ne. Îja îja meriv ji wan re dikare bêje eva rojnamegeriya ya jî ew kê kurdî ye. Ê walla ê min wek şexs ez nabînim kurdî ye. Tiştê bi erebî yanî tedî mero hermetê didin nivîskara keda wan e yanî mero nikare wenda bike lê ez bi xwe dibêjim madam em kurd in û welatê me jî Kurdistan e. Me nedîtî meselen rojnameyê ereba ê derkî di bi zimanê me nivîsandine ji bo tiştê xwe bigihîn me. Bi zimanê xwe xwe digihînin me. Em jî kurd zimanê wan bi kar tînin sed mixabin. Yanî me qala rojnameyê partî û rêxistina nekir ji ber wek me got wa mamosta Abdulbaqî jî min re wê çîrokê di ewana ê partiyan e. Ez bi xwe jî min wek şexis yanî ez zanim pê ez dişopînim ev pênûs û û gelek kovarê berê jî derketibûn yanî hecername be yan meselen sê çar nivîsê din jî derketin tiştin di kovarê din jî derketibûn. Lê tiştê bi erebî tê nivîsandin xwendevanê wê bêtir in ji yê kurdî. Ev jî pirsgirêk pirsgirêkek me ye yanî rastî em kurd. Û mixabin û sed mixabin jî rewşenbîr û nivîskarê me yê kurd jî dixwazin xelk nivîsê wan bixwîne lê nakin kar ji xwe re wê xelkê fêr bikin, fêrî kurdî bikin. Yanî meselen fêrbûna zimanê kurdî ne wilo zor e, ne gelek zehmet yanî. Xwendin û nivîsandina kurdî ne pir zor e yanî. Ez bawer dikim her kurdik axaftina wî û peyvî wî, ştexaliya wî, danûstendina wî bi kurdî piranî. Lê mersela nivîsê û têgihiştina wî bi erebî ji ber perwerda wî bi erebî ye. Em bêjin wek li Rojava mesela xelkê pirrê wê bi erebî dixwînin, dirin dibistanê ereba, dirin zankoyê ereba. Îja di wî alî de belkî rehettir e ji bo xelkê Rojava ino bi erebî tê bigihîjin. Ez dixwazim di vir de wilo tiştek hat bîra min di sala 86 de me hevpeyvînek bi mamoste Osman Sebrî dikir. Ev pirs bi xwe pirsa kek Mîrza. Ev pirsa te ji min kir min jî jê pirsî. Tu zanî çi ji min got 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 sebeb tî yê. Yanî çima xelk bi erebî wan dinivîsin min got çima ez im. Ê got hûn hatin ev xelkê got hûn hatin derve we xwend û we xwe kir zana we xwe kir jîr we zimanê xwe wenda kir. We gotinên erebî xistin nav ziman we kurdiya xwe xera kir we kurdiya xwe pêşkenand. Ev jî yek bû. Îja min jî min got te dî kurdiya me jî ne bes bû ji bo wê çaxê, ji bo tu her tiştê xwe bigihîne. Got na na, got her bi bapîrê xwe biştexil, çi tiştê dixwazî digihîne te, kare bigihîne te jî bi kurdî. Lê te dî we ev ziman xistê. Kurdî li ba me pir qels bûye, bi rastî jî pir qels bûye. Yanî ê me wextî berî 40 salî ez ji wir derketim, ez bawer dikim berî 40 salî baştir ji ana. Yanî ez ê wek rexnakê jî wilo hema di vê wexta wê dibidê mê. Berî du roja min serokê partîkê dît, wilo tiştek bi got gerek bi kurdî ba, gerek. Mamoste Ebdulbaqî ez bawer dikim tu jî zanibî çi. Yanî bi rastî jî tiştê got ez bawer dikim hejmar jî 34 peyv bûn. Ji wan 34 a di do kurdî tune bû. Yanî sî gotinê gikirin di wê axaftina xwe de bi erebî bû. Li ka ca tê çi bike. Yanî ev jî dibe tu zanî ca dixwazim bi ku girê dim ez dixwazim bi kêmanî û di aliyê rewşenbîra jî heye. Heger rewşenbîra jî bikirana kar ji xwe re wilo wek biryarek bistendana bigotan em wek rewşenbîrê Kurd em nema bi erebî binivîsin yan bi tirkî yan bi farsî ya bi îngilîzî ya bi çi zimanî mesela. Em ê xelkê xwe kedekê bidin deh sala, pênc sala heta em vê xelkê bihêlin gi mecbûr bin bi kurdî bixwînin. Yanî wek te dî çîroka wek wek huner wek her tiştî. Yanî xelkê berê di riya kasêt û qawana re dengê xwe digiyandin heme miletê xwe. Yanî Arifê Cizîrî rehma Xwedê lê be salê 50 û 60 û çelî jî di riya kasêt û qawana re xwe giyand heme Kurda. Bû hunermendkî navnetewî. Ne got bi erebî xwe giyand yan bi tirkî ya tişkî din. Îca xwedî rewşenbîrê me jî piştî ev xalo li berbiçav bigirtana, bigota em ê jî bikin yanî karek ji xwe re û vê xelkê perwerde bikin bi kurdî û wan mecbûr jî bikin bi kurdî. Niha nivîsek xweş hebe ya helbestek xweş hebe ez bawer dikim her kes dixwaze wê ji ber bike ji bo karibe yanî ew xweşbûna wê bibîne. Îca mixabin yanî rewşenbîrê me jî kêmaniyê dikin di vê çîrokê de û ji ber rehetê jî bi erebî bêtir tê xwendin. Ez ê ez ê bizvirim cardin mamoste Abdulbaqî. Mamoste Abdulbaqî bi tîpê latînî bi tîpê latînî û bi kurmanciya me cara ewilê li Rojavayê Kurdistanê kovar derketin, rojname derketin. Weko nimûne hawar. Bi tîpê latînî bû û bi kurmanciya me bû. Ji wê derdiket dihat digihîşta aliyê me va. Êce û û rewşenbîrên ew çax wek rehmetî Cegerxwîn û Osman Sebrî û nizanim hemî kesên ku ew çax dinivîsandin û dixwendin ewana hemî bi latînî dixwendin û bi bi kurdî dinivîsandin. Ev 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 çi bela bû ku kete nav milet ku ku bû bû kete erebî kete nav zimanê siyaseta me, zimanê rewşenbîriya me, zimanê nav mala me. Baş e, ew bi xwe dîsa jî em berdewam in bi mesela nivîsandina kurdî bi lî tîpên latînî bi zimanê Elbet, kurdî. elbet, belê. Lê belê zimanê erebî wego mamosta Azad jî got meselak paralelê yanî em wiha perde perwerde bûne li dibistana li zangoya îro ro zimanê rojane li zimanê erebî ye. Lê tiştek heye ez ê bala we herduka jî bikişînim bala temaşevanan jî bikişînim. Dema ku partiyên me mesaja xwe bi erebî dinivîsînin mebesta we ku wê mesajê bigihînin rejîmê, rejîma wî welatî. Yanî eger li Sûrî be digihîne rejîma Sûrî, eger li Iraqê be digihîne rejîma Iraqê. Wek Kurdê Tirkiya gelek belavokên we bi zimanê Tirkî nin, ew dixwazin mesaja xwe bigihînin rejîma Tirkiye. Daxwaza miletê Kurd ji we ev e. Yanî ev mesaj heye. Lê belê bela ne ser hesabê zimanê Kurdî be. Eyn wekî dijî Kurdistana Rojhilat li Îranê bi zimanê Farsî gelkî dinivîsînin ji bo mesaja xwe bigihînin nîzam. Lê belê divê wek dîsa ez dubare dikim divê ne ser hesabê zimanê Kurdî be. Zimanê Kurdî divê bê parastin. Yanî herdem ez dibêjim bela kovarên Kurdî jî hebin, bela kovarên welatê ku tu dagîr te dagîrker kiriye û her wekî dî jî tu karî mesaja xwe bi zimanê îngilîzî jî binivîsînî ji bo welatên Ewropî, welatên Rojava, Rojavayê cîhanê yanî ji bo ku ew karibin derd û êşa te bixwînin. Wexta tu bi kurdî tenê binivîsînî miletê te tenê dixwîne. Belkî rejîma ku tu li bin destê wê de bi yekî sîxur bêje ka ji me re ka vê belavokê terceme bik. Ew jî ne her roj wê rojane ji te ji te bixwaze in wergerînin zimanê erebî Heta ku tu fêm bikî ka daxwaza te çi ye. Lê belê wexta mesaj bi erebî bi yekser digihêyê. Û wek ku Azad got dîsa jî xwendina zimanê erebî ji ber wê perdewerde bûnin ya bi lez tê xwendin. Îro ro mesela em em ser Facebookê biaxivin. Dema ku tu postekê bi zimanê erebî dinivîsîne yekser di saetkê de 100 kesî lê dinerî û 100 kesî reaction kiriye, bersiva te daye. Lê ku ez ya kurdî datînim ez carna wilo compare nav dixim nav wa de yanî ka çiqa cudabûn heye. Ya kurdî ez datînim ez zanim xwendevanê zimanê kurdî gelekî hîn dikin. Qeyên bigihê max 60 70 kesî ew jî çar pênc saeta dixwe heta ku yanî posta te dibîne an bi posta te de danûstendinê dikin. Yani ev jî bi rastî gelekî meselak em karin bêjin berê xwe bidin miletê xwe dema ku tiştek bi kurdî derket piştevaniya wê bikin. Îro em ser pirtûka biaxivin. Ew ji ber pirtûk jî ew jî mesela ziman e. Dema ku ez pirtûkek pirtûkê di zimana dinivîsînim bi erebî bi kurdî. Dema ez geha erebî dinivîsînim tedî di yekser 400-500 hejmar jê hatin firotin û xelkê kirî û temam bû. Ya kurdî ez 100 hejmarî jê kopî dikim, jê çap dikim. Yani heta ku 30-40 pirtûk bên firotin demek dirêj dixwe heta ku pê. Yani ji wê demê wê demê ez dibêjim a mana te ser hesabê dema min e. Na wê çaxê ez ê ziman bi zimanê erebî binivîsînim, pirtûk jî tê firotin, ez jî pê gelekî navdar dibim û mesela ekonomî jî li min vedigere bi rengekî baştir. Ji ber vê hawiyê ji miletê xwe dixwazim tiştê bi kurdî çi rojname be, çi pirtûk be, çi bi zimanê kurdî hûn karibin piştevaniya wê bikin û tiştekî gelekî baş be. Belê em ê em ê em ê paşa rojekî viya jî bixine mijar em li ser biaxivin ji ber ku zaf gotinê min jî hene di wî warî de ez niha naxwazim dirêj bikim. Yani em dikarin bêjin li Rojavayê Kurdistanê aniha rojnamekê rojane tune ê heftane tune ê serbixwe ê ku hene jî ê partiyan in ê rêxistinan in û site in û wek televîzyonê mîna ku niha Çarpel Medya û Peyv TV hene çend hebekî din jî hene ê Rojavayê Kurdistanê. Wekî din tiştekî li wê ku em bêjin di warê rojnamevanî de ku li wê tê pêkanîn nîne. Em ê wisa biqedînin. Te got erê mamosta Azad? Belê. Azad. Tamam. Tu zanê yanî Kak Abdulbaqî pir baş dibêje çîroka wî rast 100% yanî ê bi erebî pir rehetî me got tê xwendin. Lê ez dixwazim bêjim ino xelkê me dibê ev barê rewşenbîrayê û rêxistinê siyasiyê. Givê xelkê perwerde bikin. Heger em êmê wî, xwarina wî, nanê wî, tiştê jê hez bike li gor daxwaza wî bidênê jî carna nabe, dizanike ku. Yanî dibê vê ev xelk wek ana kek Mîrza got jî yanî wexta kovara yekemîn derdiket li wir di wê çaxê de pir jî xwendin qels bû. Zane bes ew xelkê nivîsandin ji Mîr Celadet bigir û di Seydayê Cegerxwîn re Osman Sebrî ew xelkê ku wê çaxê dinivîsandin di rojnama de ew çawa xwe fêrî kurdî kirin mana kirin kirin kar ji xwe re gi vê vê rojnamê bi kurdî derxin vê kovarê bi kurdî derxin. Ev jî dibêjim heta ji me bê ji kurda bê xelkê karibin yanî bera piçkî wan mehrûm bikin ji zimanê din ê erebî yanî. Bera nivîsê xwe bikin sedî em bêjin 60 heftê bi kurdî bi ê dijî temam. Belkî mehekê, salikê, du sala, sê sala belkî hebkî zehmetiyê bivîne. Lê wexta bixwaze bişopîne û li kurdîya xwe bi xwedî derkeve, yek ji xalê giring ziman e. Yanî heger meriv xwe bi zimanê xwe netew nebe netewa xwe nede xuyakirin ji xelkê re, xwe nede naskirin bi xelkê, ez bawer dikim wê pir zehmet bijî. Hema em ê heta bêje bi erebî bixwînin û em ê bi tirkî bixwînin, bi farsî bixwînin. Hebkî ez dibêjim ji bo xelkê bi tevaya kurda tiştekî barê rewşenbîra yî dibê bikin kar ji xwe re yek. A di dua mesela em ê xwe bi tirkar bipîvin, bi ereba re. Tu zani belkî ez bêjim pêncsida belkî hezarê rojnameyê ereba û televîzyonê wan hene. Lê çend televîzyonê ereba hene jî te dî bi zimanê din weşanê dikin. Ji bo mesecê xwe, ji bo tiştê xwe, daxwazê xwe bigihînin xelkê din. Ew jî hene. Lê ê xelkê werdigerînin. Yanî carna jê mesela televîzyonê ereba heye mêvanî xwe tînin Ewropî ne, Amerîkî ne. Tirk in, nizanim kî ne. Di ber re jî mêvanê wan bi tirkî daxive, wergera bi erebî dikin jê re. Ji bo xwe bigihînin temaşevanê xwe. Yanî tirk jî ez ez bawer dikim wisa ne. Ew jî pir mêvanê xwe dikin bi tirkî. Ji xwe tirk her tiştê xwe dikin bi tirkî ew ya. Îja dibêjim belkî hema piçkî îro Kurda karîba re bikira kar ji xwe re, ev xelk fêrî kurdî bikira wê pir baş be. Û ne zehmet e, wellahî ne zehmet e. Ez nizanim çima kurda xwe tirsandî ino zimanê kurdî xwendin û nivîsandina wî pir zehmet e. Ne wisa yî. Yanî îca şopandina pirtûka jî rast e, heta ku pirtûkê kurdî tên firotin pir qels e. Ev yek jî di sebebê wê ez dibînim yanî. Ez xwe jî dibînim yanî dibê yek lê bigere. Tu zanê meselen pirtûka Mamosta Ebdulbaqî heyî ez dixwazim bivînim. Ê li çapxana dibê ya tu ji wê çapxanê bi xwe bixwazî ya tu ji Mamosta Ebdulbaqî bixwazî. Zanê newlo nayê belakirin wek pirtûkê din. Mesela ana hinek pirtûkxane hene li vê derê li Londonê taybet pirtûkê ereban. Yani tu derbas dibi tu heme refê wê dibîni pirtûkê ereba tê de nin. Ê Kurdî di vir de hebkî yanî ew marketing, teswîq pir kêm in nav Kurda de. Ew jî qedera Kurda yanî bazirganê Kurda nekirin kar ji xwe re, rewşenbîrê Kurda xwe negiyandine xelkê dewlemend û perê wan heyî karibin piştgiriya hevdû bikin yanî. Yanî çi pirsgirêk heger Kurdek zanibe ino vay qezenca wî heye ji firotina pirtûkek Mamoste Ebdulbaqî. Ma te dî heme heme bazarganî ye. Her tişt pere ne yanî. Heger Kurdek hebe karibe meselen nas bike wê qezenca wî hebe ji wê pirtûkê. Yanî pirsgirêka wî çi ye? Kari bela bike û kari bişîne dera û kari dewleta jî û heme post heye. Her tişt hazir e yanî heme tişt heye. Bi pere her tişt tê kirin. Îca xwezî Kurda karîban ew tişt bikirana. Belê nimûnekî nimûnekî ez bidim di nav ewkê me de heye yanî sernivîsê me de heye em ê li ser mijarekî em ê li ser wî biaxivin lê wek Îbrahîm Ehmed wek serokê rêxistinekî Kurdistanî hatibû Swêdê li wê Swêdî wek wî Kurdî wî wek Kurdekî didin nasîn ew dertê li wê ji rojnamevana re bi Erebî diaxivin. Yani min vîdeokî wî dît ji mamoste re şand em ê werne wê derê min got bira bira temaşevan viya bibîsin ku li Swêdê du roj berê niha bi weftekî bi MSD re hatibû ku seroka wan bû li wê ê ku. pêşkêşî dike wî wek serokekî serokekî Kurd pêşkêş dike û divê bi nav jî dike lê ew eynî di wî di wî rojnamegerî de bi erebî daxive. Bes tişkî dijî konferansek carkê çêbû li Libnanê ez bawer dikim birêz Ocalan bû û Mam Celal bû Xwedê jê razî werger hebû heta dihişt wan bigihîn hevdu. Yani tercümanek ji wan re ji erebî dikir tirkî, ji tirkî jî dikir erebî. Tu zanî? Îca heger serkirdayê Kurda di wê astê de bin û rewşenbîrê Kurda jî feqîra ew jî qedera wan e bi zimanê serdesta pirtûk û rojnameyê xwe çap dikin û bela dikin. Îca wê gunehê Kurdikî wek min çi be? Ez îca. Belê. Mewla komentarek min heye kek Mîrza get. Kerem ke kerem ke lê em dirêj nekin wextê me zêde çi hat. Zaf xalê me zaf in. Kerem ke. Silav û rêj bo hemî kesê temaşevan gelek tiştên xweşik dinivîsîn em ê paş li wa vegerin kek Mahîn û xwişka Fatma hemî dostên ezîz in. Mesela wek ku min got çawa rojnameyê me bi nivîsandin bi erebî em digihînin me mesaja xwe digihînin rejîmê Wekî dijî gelek serkirde Kurda henin dixwazin bi erebî biaxivin, xasen Kurdê Rojava. Ew dibêjin ev wê çaxê dîsa em mesaja xwe digihînin kesê ku em dixwazin mesaj bigihê ê. Wexta em bi Kurdî biaxivin Kurd tenê wê me guhdar bikin. Lê kek Azad tişkî balkêş got yani mesela wergerandinê îro ro gelekî bûye enternasyonel û tu mişkila ziman nemaye. Yani berî du roja xelata Nobel ya aştiyê li vir dan rojnamevanekî Rûsî yê Rûsî nizane bi Îngilîzî, bi Rûsiya xwe xwend, dî yekser terceme kirin hemî bi zimanê Îngilîzî an zimanê Nerwîcî û xelas dibe mesele. Yanî tu tu nek asteng, tu ji xwe re nek asteng serkirdê Kurd. Wexta tu here konferansekê, tu here welatekî, tu here meselak diplomasî bi zimanê xwe biaxiv û bere tercümanekî bînin ku bi zimanê meselen Kurdî û Îngilîzî bizanib û xelas dibe yanî mesele. Lê mixabin nizanim ku ew jî dixwazin yanî va ez karim bi erebî biaxivim û va ez karim mesaja xwe yekser bigihînim lê kesê li hemberî xwe. Belê mamoste eva eva ne ku li aliyê we bi tenê wisa ne. Li Bakurê Kurdistanê hê ji wî xirabtir e, hê ji wî xirabtir e. Yanî meriv dikare zêde biaxive li ser wî. Hem hem li ser xwe wek psîkolojî xwe kêm dibînin ku Kurdî diaxivin. Xwe kêm dibînin. Yanî hem ditirsin, hem xwe kêm dibînin, hem nizanim xwe dibêje nizanim ez xwe bi wî zimanê êdî baş îfade dikim nizanim çi dikim werhasil ew kê wî zaf in em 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 ê rojekî bes ji bo wî gazî du heb zimanzana li ser wî lêkolîner lêkolîn kirin em gazî wan bikin em ê bi wan re biaxivin viya ji ber ku ew kêkî mijarekî fire ye û mijarekî bi rastî birînekî kûr e di nav laşê mixabin Kesê me li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê va ew kekî jî avêtiye Rojhilatê Kurdistanê jî hêdî hêdî ew jî va xwe hînê Farsî dikin. Heta demê hay dawiyê wisa nebû ew jî niha zêde bûye. Em ê paşê li ser wî mijarekî çê bikin, em ê li ser wî biaxivin û ez dibêjim eger gotinê wê dinê tune be ez ê derbazê mijara me yê dudiya bibin. Fermo. Belê. Belê em dizanin ku ev hefte di nav ewkê dinyayê de hefta mafê mirova bû û mafê mirova elbet peyvekî fire ye maf bi xwe peyvekî zêde zêde fire ye meriv dikare bi roja li ser wî tarîfa bike û şîrova bike û nizam çi ye lê bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ji wextê Hafiz Esad bigire heta Beşer Esad heta 2011 û vir da em dizanin ku li wê bi taybet mafê helbet mafê mirova bi giştî lê mafê xelqê me Rojavayê Kurdistanê her binpê biye her hatiye peçiqandin û tu mafekî wisa ku bêjim mirovî li wan nehatiye kirin. Heta 2011 wisa bû ji aliyê Hafiz Esad, Beşar Esad û piştê 2011 îca tiştê bêjin boblet hatiye meydanê çêdibe hem li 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 kolana di nav mala de li ber zaroka û li hema bêje hemî ciya hemî awayê jiyanê de mafê mirova hatiye binpêkirin. Mamoste Azad tu. Çawa dikarî terîf bikî vî tiştî? Wellahî maf li rojhilatê kişî tune yî û heta derkê mero karibê ji li Ewropa jî bin pê dibe. Tu zane gotinek pir qelew e, pir belox e, pir xuyayî mafê mirova lê neheqî li her derê tê kirin. Niha ew xelkana çi qeys karin mafê xwe parêzin. Carna jî merov jî girêdayî. Niha rejîm yan dijmin yan serdest ya xelkê em nav li wan dikin. Êg em welatê me dagir kirine, welatê me ji me stendine em bêjin. Ewana karê xwe dikin. Ewana çîroka wan ne bi mafê me girêdayî ye. Lê em carna jî em pir yanî tiştna dixwazin wilo em jî dixwazin xwe têxin wê asta gi te dî tiştê di pirtûk û rojnama tê dinivîsandin. Mafê mirov a ji bo Kurda em 100 salê dawî werin bişopînin. Berî Sûriyê çê bibe. Yanî hîn wexta Sûriyê Frensa hukimdarî lê kirî û het hukma Frensa ne dewletek demokrat e, ne dewletek rojavayî ye. Çima karî û mafê wan xelkê li Sûriyê hemî bidyana û ê Kurda nedidît. Yanî bi belkî çendê cara bi rûsipiyê Kurda rûniştin Frensî û Kurda ji wan dixwest yanî digot mafê me jî heyî li vî welatî em bijîn. Lê ew maf bin pêk dikirin. Ew Frensiya bi xwe. Ê piştî dewlet çêbû û hukimdarê Sûriyê yani karin bêjin hema me şêst û siya de wexta ki behs hatî ser hukim. Îca wê çaxê Kurd neman, navê Kurdî nema. Ne mafê mirova, ne mafê Kurdperweriyê, tiştik nehiştin. Yanî tê dibêjin hinek belgeya heye dibêje Wezareta a Ragihandinê ya Sûriyê spasiya Celadet Bedirxan kiriye di di gotarek xwe de di nivîsek xwe de ji bo ku wê çaxê ronahî derdixist. Ev berî hîn Sûriyayê Frensa bû. Tu zane? Niha li şêst û siya û vir de tiştek bi mafê Kurda ne di destûrê de ne di nav xelkê de di nav xelkê de yanî dev ji destûrê jî ber hikûmetê ber di nav xelkê de mafê Kurda nayê qebûlkirin. Îja yanî ew xelkê em bi wan re dijîn pirsgirêka wan û mafê mirova pir zehmet e. Tu zane? Ewana ji paş ji xelfiyakê hatine tu zane dibêje em xwediyê vî welatî ne. Ev xelkê li vir giştik mafê wan tune yî. Em xwediyê maf in û em çawa ji wan re rê deynin wê digere ser wî mafî bimeşin. Û mixabin mesela em bêjin Kurdê me Şamê hebûna wan hinek jê 200 sal e, hinek jê 300 sal e. Tu zanî? Heger xwe wek Sûrîkî bidin xuyakirin belkî heta derekê heta derekê yanî bê qebûlkirin wek hemwelatîkî Sûrî. Lê hema ber bi Kurdîtiyê çû û xwe da naskirin ew Kurd e, ew maf têk dire. Tu zane? Yanî ana piştî van çend salê dawî de hinek hunermendên Sûrî ê di televizyonê ji Ereba dikar dikirin, di sînema Sûriyê dikar dikirin. Niha piştî hevqey sal, 30 salî û 40 salî kar kirine di ragihandina Sûriyê de, di televizyonê Sûriyê de, di çapemeniya Sûriyê û di nav xelkê de tên naskirin. Yanî hinek kes henin tu ji kîja yekî Sûrî re bêjî filan kes kî ye zani pê bê çi karî dike yanî. Tu nas kir? Nih li xwe mukir tên dibêjin em Kurd in. Tu zane? Lê me wexta Kurdîtiya wî ji bo mafê xwe ti karî neke û mafê xwe nexwaze û ê xelkê xwe nexwaze ez bawer dikim çîroka maf hebkî berfireh e. Bes mafê Ereba jî tu niha keko ez ne dibêjim yanî ê Kurda wilo yî ne ê Ereba heye ne ê Kurda heye ne her ke çi netewê gilwî û wan welata dijî mafê wan binpêk dibe. Tiştek tenê heye mero kare bigê ew mafê mero bixwaze wexta mero bi wan bê girêdan. Wexta mero kare bi fêdakê li wan bike. Niha kîjan Kurdê xwe dike behsî û nêzîkî rejîmê yî kare bibe perlemanî û nimûne hene yanî. Mesela Kurdek heye gelek nêzîkî rejîmê bû û pesnê rejîmê dida û jinek Kurd jî heye ew jî karê siyasî dike û derdikeve li televizyonê Sûriyê û ê Ereba û ê her kesî û dibêje ez Kurd im û ez mafê Kurda dixwazim gelek tişt hene yanî. Ew wexta tu di wan riya re bê belkî tu hinek wek mafê şexsî bi cî bîne lê ez bawer nakim mafê Kurda û di dema Kurd dijî nayê dan. Ji ber Kurd jî bi rastî naxwazin. Naxwazin yanî. Tu zanî çima naxwazin? Ji ber Kurd xwe wek Kurd nadin xuyakirin. Xwe hem wek welatiyê Sûriyeyê mixabin, mixabin yanî. Ez zanim pê yanî dibêjin em partînê Kurdî ne, em rêxistinên Kurdî nin. Bes xwe ne xwe dibînin beşek ji Sûriyê û ji welatê Sûriyeyê. Wexta wî mafî dixwazin ji xwe dewlet jî ez bawer nakim tişkî bi wan de. Belê. Mamoste Elbaqî em yanî birêz Azad bi giştî bi gelemperî behsa mafê kir ku go li gor hineka maf diguhere her kesekî tarîfekî wî heye û li Rojhilata Navîn jî dibêje hema bêje mafê tu kesî tune ê Kurda zêdetir tune û hinekî nimûne jî da. Lê em werin vî dawiya ha yanî ji 2010 11 vir da em bêjin li wê hinekî xelq li dij îqtidarê serî hilda mafê xwe dixwest birçî bû dixwest têr bixwe dixwest zikê xwe têr bike mala wî tune bû nexweşî wî hebû dixwest bibe dixtor ji bo wî serî hilda di nav wan de kurd jî man Êca ew opozisyona ku serî hilda ji bo mafa serî hilda ewana îro her çend opozisyon in jî mafê Kurda dîsa jî qebûl nakin. Yani hema bêjin ji nimûna li Cenevê wextê destûr hate axaftin yek ji wan mafekî Kurda tê de nedate axaftin. û ewana jî Xwedê giravî ji bo maf serî hildane û ji bo maf bûne opozisyon û em ê paşê îja werin ê ê xwe belay xwe ji aliyê xwe ve. Belê. Dengê te kêm e. Deng nayê. Deng girtibû bigurîn. Bêguman mesela mentelîtêtê ye. Dema ku rejîma Sûriye em bêjin emrê wê îro roj 60 70 sal e. Eynî ew şofîniyet şofînîzma ya ku li dijî Kurda kar anî, ew opozisyon perwerdekirina wê rejîmê ye, ji wê rejîmê hatî veqetandin. Ew nikar zû bi zû wê zihniyeta xwe, wê mentelîteta xwe biguhere li dijî kesê cuda jê. Yanî çi Kurd be çi heta netewek dibe ew nikare wê qebûl bike. Ew wek Kek Azad got ew dibînin Sûriye hemî ya wa tenê ya Ereba ye ya Be'siya ye. Kesê gotê dixwelî dibe hemî penaber in, heqê wa tune ye, mafê wa tune ye, divê kole bin, ne welat wetandaş bin, divê kole bin. Kek Azad tiştek got, got te'del Ereba tê. Bêguman îro ro yanî mafê Ereba, mafê Ereba gelemperî li Sûriyê hebû. Tu bivê nevê yanî dereceyê eger em dibêjin mesen 70 prosent yê wa heye hebû, 30 tune bû. Yê me sifir, nul wek got dibêjin tiştek me tune bû. Yanî ne ne ji heqê me Kurd bû ku navê xwe bi navê Kurdî bêjin. Ne ji mafê wî bû ku zimanê xwe biaxive, ne ji heqê wî bû ku bigihê derecakê ji wezîfetek baş, ne ji mafê wî bû heta gelek Kurdê me yê bênifûs û bênasname ne ji mafê wan bû tiştekî bikin. Heta erdekê hege xakek, zeviyek ku kalkê wî, wetandaşê wî welatî bû, dixwazî biqutbînî ser navê xwe jî qebûl nedibû. Yanî mafê herî kêm di di heqê mirovatiyê însaniyetê de wê rejîma Sûrî çi di dema Hafizul Esed çi di dema Beşar Esed li dijî Kurda yê berî wa jî di dema Nasiriya jî gelek astengî û tadayî li Kurda dikirin. Lê ev hemî ev dema dirêj ku tadel hat kirin li Kurda bêguman ev opozisyona nû Nikar zû zû ji wê mentelîtetê xelas bû nikar keskî di qebûl bike. Yanî ez ê nimûneyekî ji te re bêjim. 2011 destpêka şoreşa Sûrî bû. Em li çûn Fransa Parîsê em hinek opozisyonê erebî em rûniştin. Me xwe da xuyakirin me got em Kurd in, em ewqa milyon in, 4 milyon kes in li li Rojavayê Kurdistan. Ji mafê me yê zimanê me yê di dua be, ji mafê me yê heta perleman Perlemanek taybet bi me ve be wek netewekî. Dextorek, profesorek ji Amerîka hatibû ew jî di nav me de bû ereb bû. Digot ez va gotina qebûl nakim qet. Û ew dibû demek wî dirêj li Amerîka. Ya min jêr got ma neketo ew qas sal tu li Amerîka tu ne elimî demokratiyetê, ew qas sal tu nizanî got mafê mirova heye. Ew qasa tu nizan mafê netewa heqê netewa çarenûsî heye yani tu ne maqûl e ku tu îro di vê dema ha di 2011 tu bê mentalîtê te hat difikire. Îro ro ez ne ereb im, ez kurd im, min netewek din im lê hundirê Rojavayê Kurdistan yê ku beşeke em bêjin Sûrî ana. Lê belê dîsa ew beşê ku vetiye hend aliyê Sûrî, Sûrî em dibêjin di hundirê xwe de wek kurd em bê we me dagîrker kiriye, we welatê me perçe kiriye. Divê zanî divê nizanî ku ev belê ez qebûl nakim va gotine hûn hûn hinek Kurdên Bakur in hûn hatinin eynî wek wek bêjin nezerîk hebû wilo wa digotin digo hemî Kurdên Rojava an jî yê Sûrî hatine ji Kurdistana Bakur Kurdistana Başûr. Yani ev mentalîte zû zû qebûl nabe. Lê dîsa me vegerin mesela mafê mirova û dema îro. Yani raporta dawî min xwend malperek heye navê network e lê guhdar bike Mîrza û temaşevanên hêja. Di sala 2020 de tenê 2729 kes li Sûrî hatine kuştin. Yani eva eva salek zaten yani dibêjin sekinî şer û tu meşkilat tune ye û tu pevçûn nema û Daeş nemaye. Yani her wer rejîm carna eger dere li Idlibê dixe li opozisyonê dixe ew nelê. Bes di dîsa jî 2020 wek me got ev hejmar hatiye kuştin û di meha 11 di ev sala çûyî de dibêje 83 86 kes kesên sivîl hatine kuştin. 16 jê zarok in, heşt jê jin in. Û dibê şeş kes jî di bin astengiyê û eşkencê hatine kuştin. Dême hinek hinek jî ji wan ji Efrînên Kurdê min in di bin destê opozisyonê hatine kuştin. Û dibê di gelek du tiştên mezin jî çêbûn ser destê rejîmê di hundirê Idlibê yanî wek komkujiya mirova carekê 12 heb û carekê 26 heb hatine kuştin divê divê sala çûyî dî. Li vir li vir gelek rapor dibêjin dibêjin li ser destê rejîmê ne bi ser destê rejîmê xelk tên kuştin heta li ser destê Rûsya teytê hêzê Rûsî jî henin ew jî dema ku êrîş dikin li herêmekê xelk gelek tên kuştin û gelek insan jî hatine kuştin ser kes ser destên kesên nezan an jî ne nezan yanî mebesta min nenas yanî grûpên henin çekdar in nenas in ser destê wan xelk tên kuştin. Derbarî derbarî herêma Qesedê bes ez ê vê jî bêjim herêma Qesedê raportek ya dawî derketiyê dibêje mafê mirovan tê pênpêkirin Binpêkirin belê. Pêkirin bi taybetî gelek zarokên yê di bin emrê 18 sale direvînin bo ya têxin leşkeriyê di tişkî ev ne qanûnî ye ne qanûnî û divê va kesa bi lez berdin û wa vegerînin ji ehlê ware û mesela azadiya mirova jî divê serbest bibe li herêmên Qesedê. Yani îro ez ê divê jî bêjim azadiya ku însanekî were bêje wela hûn rêveberiya xweser hûn karekî xerab dikin yekser dikeve zaten zîndanê heqê wî tune ku bêrexna wê bikin. Îro ro ENKS dibêje em ê karibin kongerê xwe li darxin. Ew dixwazin. Dibêjin em ditirsin ji ciwanên şorişger, ji PYD, ji YPK, ji Zaşkiyê eger em werin kongerê xwe li darxin werin ji ber astengiya çêkin. Ew tirs heye. Ew tirs heye. Wexta ew tirs hebe dêmek bênpêkirina mafê mirova heye. Belê. Belê. Mamosta Azad ez car din werim ba te. Pêşiya ku em herin ciyê ku di bin destê rêveberiya xweser de ye. Em ê ji Efrînê dest pê bikin, biçin Serê Kaniyê, biçin aliyê din û paşê jî ca biçine bi jêr ve. Em dizanin ku li Efrînê meriv nikare behsa mafê mirova bike. Gelo rast e? Rast. Belê. Li Efrînê di çar salê dawî de ji wexta Tirk ketinê dagir kirine heta ana. 686 heb kuştîne hatine kuştin di van çar salê dawî de. Yanî 686 kes hatine kuştin. 8455 kes winda ne. Yani hejmarek pir e. Ji bo çar sala wexta te 8455 kesî wenda bike kes nizan ne girtîne ne kuştîne ne wen çawa yî. Pir zehmet e. Niha xelkê ê seqet û birîndar dibin di van şera de. Zane ê bê dest dimînin, bê nik dimînin. Ev jî mafê wan binpêk dibe. Yanî ana mesela hinek hene jî sax dimînin lê ma feqîr ana ma karin tişkî bikin. Ji xwe Efrîn birîneke bi rastî jî ez bawer dikim Kurd wê nikaribin ji vî ra bikin. Kurdê wijdanê wî hebe ha. Zane mesela neheqiya gil wê xelkê dibe ew bajarê Kurdî yanî Kurdaxa Kurda çiyayê Kurmanc yek jêr wilo bi vî navî dihat kirin 97ê wê Kurd bû sedî de. Wexta bigihê asta bîsta û pazda û bi sîhî yanî di hinek derê ma de sî mane lê li cihê di piraniya wan di nava pazda û bîsta de mane. Kurd. Wexta ew xelkê keda wan bi vî erdî re û bi van bajarê re bi sedê sala hetanî di van çar salê dawî de tiştekî wan nema, maf nema, kurd kurdîtiya wan nema, ew gundê wan, bajarê wan, zeytûnê wan, xaniyê wan, zeviyê wan, malê wan giştik çû ji xelkê re. Xelkê jî hat wan wan anî li me ferz kir yanî ne ku ew hatin bi reza xwe wek mêvandarekî me got kerem bik û ser sera ser çava. Ew hatin me ji wir rakirin û mafê me giştik ji me stendin û ew tê diman. Bawer bik kîna wê xelkê hatine li Efrînê niha dijîn bi qandir bi hêrs êrîşî Kurda dikin ez bawer nakim rejîm wisa dike. Ez ne pesnê rejîmê nadim tecrûba me bi rejîmê pir nexweş e. Rejîm 70 salî yanî tiştê bi me kiriyê dibê em ji bîra nekin vêya. Lê bi qandir gi ev xelkê ana gi di bajarê Kurda de ne, di Efrînê de û derdora wê gundê wê de ne, neheqiya gi dikin qet wana me qebûl nakin. Bi du alî em. Yek jê dixwazin Tirka razî bikin, yanî Erdogan bi xwe razî bikin, eno em karin demografiya vê herêmê biguherin. Ya di duwa jî hingî kîna wan bi Kurda re yî û hingî kesê ji xwe pêv qebûl nakin. Ji xwe re jî wilo na. Yanî ne bes bi Kurda re bawer bike ez tişkî bêjim, yanî Helebî û Şamî ya Helebî û Idlibî jî çend kîlometre ta wan dine. Nas kir. Lê dîsa du qebûl nakin. Ev tiştek ji mentaliteya Ereba yî û ew ê xelkê gil wir dijî. Hevdu qebûl nakin. Çîrokek dûdirêj e. Lê êşa Kurda Yanî meriv nikare wesf bidê. Ne pirtûk têrî dikênê, ne filîm, ne ne sînema, çîrokê wilo xilas nabe. Bes ji ber kurd bêxwedî ne, kes nikare êşa wê xelkê bigihîne ciyên navnetewî, bigihîn dewletên xelkê ku îdîa demokratiyetê dikin ya dibêjin mafê însana heyî bijî li wê derê. Ev çîrok tune yî ji bo kurdan. Îca ne bes li Efrînê, îca tu wer Serê Kaniyê, Yanî çi tiştê bi Kurdav girêdayî têk dibin. Yanî heger karibin, heger karibin belkî ez çi bêjim yanî Kurdê giş ê bi xwe eslê xwe serê kaniyê ne çûni bajarnê dijî heger hêrsa wan hebe û karibe xwe bigîn wê xelkê ez bawer dikim bi wê kînê karin zirarê li wan bikin di bajarê di ê Sûriyê dijî. Dibîni bê heta çi astê. Belê. Ev miştergo ev hejmarê wenda bûn û hatine kuştin evana yanî. Axir axir mamoste tu behs dikî behsa mentalîte xelqên wê derê temam em tev zanin ku mentalîte wisa ne bi wî kulturî bi wî çandî ji ji sifra xwe mezin bûye heta ew çax bi wî di wan şerta di wan hişmendiya de mezin bûye wana wisa ne. Ev raporê hay ku hatine nivîsandin ji aliyê dezge saziyên mafê mirova xwedê giravî welatên demokrat hatiye nivîsandin. Û ew welatên ku em niha dibêjin mafê mirova nav neynûk de nav qews de bêjin li ba wana zêde ye û ewana hemî wan tişta dibînin wan dibînin û ji me re jî rapor dikin ji me re jî rapor dikin û dewletê wan li wê ne û dewletê wan jî tu tiştekî nabêje mîna ku ça qet tiştekî nebûye qet tiştekî nebûye dibêje tu tiştekî tune ê mafê mirova dezgekî sivîl e nivîsandiye lê wisa ne. Îca îca meriv ji wan dewleta re çi bêje? Nemster ku sed mixabin yanî ew dewlet jî çîroka maf û berjewendî pir tişkî cudayî. Zane. Lê wê dikin didin ber rûyê xwe yanî mecbûr bêjin. Lê her tişt dizane bi berjewendiyê van dewletê mezin re hatiye girêdan. Aborî ez bêjim mesela tecrübeyek me carkê hebû em çûn Wezareta Derve ya Brîtanya. Cîgirê wezîr hatibû wê derê got ka kî Kurdê Rojava li vir heyî em jî 4-5 kes bûn rastî hat bi me rûnişt. Got ke ku hêviya xwe bi me girê nedin. Ê me qezenca me berjewendiyê welatê me yî. Em ji bo çavê şîn û çavê reş kar nakin. Ji bo van tiştan nakin. Hûn hez dikin her xwe bi rûsav jî girê din. Lê ê me heta ana tiştê ku em karibin ji Kurda qezenc bikin em di riya Şamêr digirin. Hûn hejmara we wî wilo ji mergo yanî got hejmara we digê du milyon kes. Lê em nikarin 20 milyon kes aciz bikin û ji xwe nerazî bikin ji bo xatirê berjewendiyê du milyon kes. Û tiştê ku herêma we heyî heger wek hûn dibêjin petrol niza çî niza tişt miştê genim û ceh û çîrokê wilo got em wana hemî karin di riya rejîmê bînin heger em bixwazin berjewendiyê me wilo tê xwestin yanî. Îca ê me Wexta xelk yanî berjewendiyê xwe bi me re nebînin, ez bawer nakim karibin mafê me jî biparêzin. Lê ez nimûnakê bêjim meselen Teymûra a Rojhilat hebû. Serokê wê Hanana Gosmaw bû jê digotin. Hevpeyvîn carkê min dît pêr kirin digot me bawer nedikir Rokê ji rojan bibin dewlet. Me da me daxwaziya me dewletbûn bû. Lê me bawer nedikir ku di vê zûbûnê de me bikin dewlet. Wexta berjewendiyê Rojavayê, Amerîka, bi wan bihat girêdan, kirin. Ev yek. Ya di dua Erîtîrya şerê Etiyûbyayê dikir. 30 salî şer kirine bi hevdû re. Xwas û pêxwas. Bûn dewlet. Sûdanê ev ya giş bi maf girêdayî mamoste Mîr. Belê. Erê ev ya Sûdanê meselen heta navê wê başûrê Sûdan e. Yanî navkî wê taybet tune yî. Niha mesela Kurdistan bibe serbixwe navê Kurdistan e. Em nema bi Sûriyê tên girêdan yan bi Tirkiyê. Lê ew welat Heta ana jê dibêjin Başûrê Sûdanê. Te nas kir navê wê Başûrê Sûdanê. Belê. Bûn bûn dewlet û maf hat girêdan. Pirsgirêk di ku de yî qezenca xelkê me girêdayî tune yî. Berjewendiyê me mev tune. Bi mer nayê girêdan. Te nas kir. Di warê aborî de jî em pir qels in. Em pir heta tibî bes. Yanî heta ana bûdceya Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê bi dewleta merkezî girêdayî. Heger ew 17% bû niha daxistine 12%. Heger ew 12% ana nedin wan jî ez bawer dikim wê pir di astengiyê kevin. Heta nema karin perê karkerê xwe bidin. Îca wexta merov di warê aborî de ne serbixwe be, zane û imkanê merov tune be, ez bawer dikim kes li mafê merov napirse û ne kes dibêje heqî wî heye heta ne bibe welat û ne bijî jî. Îca mesela dewletek wek Îmarat heye, tê bîra min mesela ez gelek caran diçûm wê derê, hejmara xelkê wê heme 700 hezar e. Milyonkî derbas nake. Lê 4 milyon insan lê dijî. Tu zanî? Belê. Yanî heme şirketê mezin ê ê dinyayê li wê derê ji xwe ofîs vekirine û li wê derê kar dikin. Mesela ez çûm derekê ciyê ragihandinê ê televîzyona bawer bik bajarek sax e. Bajarek sax e heme televîzyon li wê derê ne. Tu zanî? Yanî wexta wexta tu bêjî CNN ofîsa wê li wir e, wexta tu bê BBC li wê derê, wexta Fox News li wê derê, wexta ev rojname televîzyonê giran heme li wê derê kar dikin. Ê me Kurda ka em ê çi bi xelkê din hetan bikin? Em ban hunermendikî dikin ereb bi wê bêj me çend kilama bêjî ji bo xatirê em hinek pere bidênê. Yanî ew ya wê çi ji me re bike ka wê çilo mafê me di Kurd biparêze. Wê bala kêfa min ji Kurdar tê. Bi rastî jî gelek hîn ji me re lazim e heta em bigihên wê asta ku em karibin lobîkî çêkin û xelkê van dewletê giran bi xwe bigirêdin di warê aborî de. Nimûna dawî ez dixwazim bêjim meselen çi kesê gi tedî derketin teqaudê yanî retire li Amerîka û li Brîtanya. Ev xelkana mesela şirketê wan hene ê insurance ne ê gelek tiştan e. Evanê teqaud bûne nema tiştekî wan bi dewletê ve girêdayî. Yanî nema karin ti biryarê bidin. Tu zanî yekî bû 80 salî şirketek wî heye. Evana gelkî xwe nêzîkî Kurda dikin. Ev ê nema xwediyê biryarê niha. Wexta wexta di di cê hikûmdariyê de bûn Kurd nedidîtin. Lê piştî îca teqaid bûn çend nav hene yani ê tedî li Kurdistanê ana kar dikin û li wê derê dimînin û îca dirin rêberê Kurda dibînin û çîrok mirokê wilo heme bercewendiyê xwe wan dimeşînin. Îca Çîroka mafê Kurda hepkê wê zehmet be. Bes niqta ki tenê dixwazim bêjim li ser Rojava jî mesel li herêma ki di bin hikûmdariya PYD'ê de yî. Belê. Îdara zatî. Ez bawer dikim îja ji xwe êş li wir e. Tu zane? Yanî niha rejîm wexta me digirt û neheqî li me dikir û tehde li me dikir û mafê me dixwar, wê çaxê me digot tedî dijmin e, neyar e, serdest e, hikûmdar e, me heme nav lê dikir. Bes wexta tê kurdik û bê hikûm li te bike û ji te re dibêjî ya tê wek min be ya mafê te tune. Ha tu vir de mero pir dêşe. Îja sed mixabin bi rastî jî gelek rojnamevanê Kurda hatin girtin û gelek xelkê Kurda ê girtidî ne li gor wan fikirîne, ew jî hebkî mafê wan binpêk bûyî. Îja bi hêviya ku baş bibe hebkî. Belê îro îro deqa dawiyê min nûçeyekî xwend, keçikek navê Ruha ye, 13 sal ye, diya wî bavê birine leşkeriyê, diya wî bavê dibêje îlla zarê me keça me bîne were bide me û ewana birine yanî. Pire. Belê. Mamosta Elbaqî ez pêşî tiştek bêjim Danimarka çend salê hay dawiyê hemî ziblê xwe haşaş ez û çûp û nizanim çi tiştê kîmyewî bi rêya hewayê ve teyara birine li Sûriyê belav kirine. Avêtine wan dera û wextê ku meriv bêje Danimarka jî ku dibêjin li dinyayê welatê bêje hema hema derece yekem herî refaha herî bi demokrat e mafê mirova lê tê parastin nizanim çi ye lê dikare ji vir bigire ziplê xwe bere li wê birêje piştê deh salî êca hikûmeta Danimarka ku her kes pê hesiya îro mehkema wî hebû. Îca îca jê cezayê pere lê birîne û nizam çi lê dibirin filan û bêvan. Lê ji serî ve heta niha mêrik mêrka wî karî kirine birine hemî tiştê xwe rêtine wê derê û paşê piştê deh salî nêrine ku her kes pê dihese pêşiya wan girtine dibêjin bise em wî ceza bikin bira xel ji me re tiştê xirab nebêje. Eva dewletekî mîna Danîmarka ku 400 sal e dewlet e û demokrasiya wî jî ku dibêjin herî zêde ye û mafê mirova wisa bi kar tîne ji bo xwe wek mamoste Azad got îca ême em li xelqê aliyê me em ê çawa binêrin. Belê bêguman îro ro berjewendiyên van welatên mezin heger kêsa we ji tişta bê mesela demokratî û mafê mirov ev hemî dixin wek bin piştguhê xwe. Berjewendiyê xwe tenê lê dinerin. Mesela ev zibla got dibêjî ya atom berî ana rejîmê bi xwe zarokên kesên berpirsê yê rejîmê yê Îraniyê hatin xistin di nîvê welat de muqabilî hinek pera yani mesela welat ji war ne welat in mesela xastin ev rejîmê ku hikim dikin li Rojhilata Navîn ew yani xemê wa û hemê wa yê ewlî û yê dawî çendî zengîl bibin ew û malbata xwe xweş xwedî bibin an jî dost û hogirên wa xweş xwedî bibin korîma millet kirî, korîma welat kirî, korîma pêşerojê kirî yani ev ev mentalîtet li cem hemî kesa heye ev kesên ku Rojhilata Navîn wek dibêjin xistine bin destê xwe û mixabin wek kek Azad jî got rêveberiya xweser jî bi wê mentalîtetê dihizir dike. Ez ê vê bêjim. Belê. Mamosta em hinekî ecele bikin va ji me re dibêjin deqê we zaf çû. Belê. Belê bes mesela Efrînê ez tiştekî bêjim. Ne bes enu em bêjin Tirkiye wek welatekî dagirker û ew çekdarên kêsbaz eger em bêjin ew çetên ku teada milletê me dikin. Dema ku Tirkiye derbas bû Efrînê 2018 xelk reviyan. Xelk reviyan tirsiyan ji kuştinê û gelek ji wan jî hevalê em bêjin PKK bûn, PYD bûn, YPK bûn reviyan. Reviyan çûn dora Helebê herêmek jê diheyî Şehba. Piştî ku derbas bû Tirkiye bi mehkê du meha dîtin ku tiştek tune ye yanî ew derbas bûyî û çend çetên çekdar yê ku bin navê opozisyona Sûrî derbas bûnin. Wê çaxê gelek kesên evê dora Şamê hîn nehatibûn wir. Xwestin ku ew xelkên li Şehbayê vegerin Efrîna xwe. Vegerin vegerin malê xwe. Xelas Tirkiye hatî, Tirkiye hatî ma me çawa bikin, me nakujin hemî ge. Wê çaxê PYD qebûl nekir. Got na hûn ê herin, hûn ê bibin zilamê Tirka. Em qebûl nakin hûn vegerin bajarê xwe. Eva sê du sal, sê sal venegeriyan wê çaxê hemî kesên opozisyonê ku ji dora Şamê birra wa dan xistin Efrînê. Kî cî nedît ket Efrînê de gelek penaberên ku li Tirkiya bûn hatine anîn dîsa xistin Efrînê. Ji ber vî hawê ew demografî hat guhertin. Heger wê demê PYD'ê bihiştane ku xelkê Efrînê vegeriyane Efrînê, bi rastî ewqa demografiya wê nedihat guhertin. Yanî bi kêmasî heger em bêjin ne hemî nîvê wê nedihat guhertin. Ji ber ez dizanim yanî îro gelek du dostê me hene îro heta îro li Efrînê ne. Li ser dema Apo ça jî li Efrînê bûn ana jî li Efrînê ne. Diştexilin dibe bavê manî ji min dibêjin dibe me dev ji xaka xwe berneda û qismekî baş dev ji xaka xwe berneda û îro ran li ser xaka xwe nin mala xwe nin tehde heye gelek çewsandin heye lê belê em li ser xaka xwe nin û xweska xelkê me nereviyana Şehbayê li cihê xwe bimana. Ji ji ber ditirsiyan ji ber gelek ji wan jî têkilî bi YPK kiribûn bi PYD kiribûn ditirsiyan ku wexta Tirk derbas bin wê zanibin ku ev zilamê berê bûn yê PYD bûn wê têxistina zîndanê de an jî wê eşkence bikirina. Lê ev mesele tehde ne bes ji ji dewleta dagîrker hat kirin, ji wa bi xwe jî ji rêveberiya xweser bi xwe jî hat kirin ku nehişt ku milet vegere cihê xwe ji ber vî hawî ev demografî hat guhertin. Belê. Belê xala me sisê ez jî ji xwe mesela Efrînê bû ku beriya dagirkirinê nifûs ama bêje 96% Kurd li wê dijiya. Lê raporê hay dawiyê ku ketine destê me dibên anha 15% Kurd mane li wê. Ewa ewa xalekî mijara me bû. Fermo? Min got me bawer kir me bersiv da. Yani me me wî pêşiya ku em bêjin bîn werin ser ekranê me me bersiva wî da eger mamoste Azad tiştekî dibêje li ser wî zêde dike em de biaxivin eger na em derbazê xala xwe yê dinê bibin. Na ez dixwazim bes wê ser şirketa a Danîmarkî tiştekî bêjim. Belê kerem kir. Yani Banker Holding jê dibêjin ew şirketa Îsraîlî. Niha wexta Ew tiştê xwe heme çû firot û gihand Rûsa bê bi çi şiklî. Ana dibêje em ê 5 milyara cezê bidin serokê rêvebirê vê şirketê. Belê. Dibêje em ê niza 14 sal 14 sal ceza bidinê. Belê erê. Niha Danîmark wek hikûmet Mehayê wê şirketa tune yî. Wexta ew şirket vergiya xwe nade, te dî di cî di wê dişopînê, dibêje wer ka. Bawer ke mamoste yek kêzikekî yek kêzikekî xwe li vir bileptîne, haya wan jê heye. Ez ev 31 salê me ez li welatekî me gi te dî yanî her tiştê me zanin bawer bik ha. Belê. Programek li televîzyonek BBC a a Îngilîzî carkê derket, dibêje heftê sibê ji mal derkev, û heftê êvarî veger mal. Em ji ser bêjin tu çû ku. Îca heger ev şirketa ha karî bû ev tiştê xwe hebî bifiroşe Rûsa û bigihîne Sûriyê, îca niha dibe em ê wan hukum bikin û hevqê cezê li wan bibirin û çîrok mîrokê wilo ev heme lîskike. Lîskike ew ji xwe pê dizin. Evana haziriya xwe hilbijartinê dikin, rêxistinin, partî kî bê ser hukumdariyê kî bikeve evana tiştê wan in. Lê ew xelkê bi wî derbanî hatin kuştin wê kî wan vegerîne. Ma ne? Heger ji bo wan be, te dît dibêje mehkema navnetewî heye, mafê mirova heye, çîrok mîrok hene. Ew xelkê zirar dîtin ji van mewadê gidan Rûsa, giyan li Rûsa di rêya Sûriyê. Niha wê kî wê lêpirsînê ji wan bike. Aha di vir de dibêjim maf binpêk dibe, dirê yanî ev çîroka maf maf e. Fermo pirsa te din te got li ser Pirsa min ê din em ê em ê dî ji wê derbas bin. Rewşa penaberên Kurd ku ku ji hema bêje 2010 11 dest pê kirine derketine derva ê ê Rojavayê ez behsa wan dikim. Li gelek welatên Ewropa belav bûne. Û hinek ji wan li welatê Ereba jî mane, hinek ji wan li Başûrê Kurdistan mane û li Tirkiye bi taybet li Tirkiye gelekî mane. Bi giştî em dikarin ez pêşî bizirim mamoste Abdulbaqî dikare li ser rewşa wan çi bêje ji me re. Yani anha zivistan hat li li başûr welatê wan e û îmkan jî ew e di nav çetira de di nav kona de di nav ew qada di vî zivistanî de dimînin. Li Tirkiyê do li malekî şewitiye 400 zarok tê de şewitîne ji ber ku nikare perê karebayê bide ê ew kê gazê bide kareba vêxistiye teqiyaye. Û hema bêje bi piranî rewşa wan li li wan dera wisa xirab e û li Ewropa jî hê jî bi giştî mafê penaberiyê nedane wan. Her carê salekî dirêj dikin dibêjin heta îsal li Danîmarka ew bû ku ku komekî paş ve bizvirin gotin rewşa Şamê baş bûye em ê we bizvirine wê û lê dinêrî ewana bi xwe ew kê xwe wezareta xwe li Şamê çi ye konsolosa xwe li Şamê venekirine ji ber ku rewşa wî xirab e. Êca rewşa penabera bi giştî çi ye? Bêguman kek Mîrza yanî ji dema 2011 û ew em bêjin şoreşa Sûrî di nav dikevana çêbû piştre nema şoreş wek em dizanin 12 milyon ji eslê 23 milyona hat tarawgehkirin yanî derket ji ji malê xwe çi ji dervî welat çi li hundirê welat. Kesê ku derketin ji dervî welat bê guman wek tu jî anî ziman yanî derketin Ewropa çûn dewletên Ereba çûn Misrê giyan Emrîka giyan Ustralya diriya FN de diriya United Nation de lê dîsa rewşa yanî kesê ku ji mala xwe derdikeve û di rewşekê di rewşa herbê eger bêjin wê derxê digo ev kesê ji herbê re viyaye Ji ber ez wek tercüman jî li vî welatî şixulîm, hemî digot ji ber herbê re viyayê welatê me herb tê de yê, wê çaxê heq di mafê penaberiyê didan wa yanî. Lê dîsa jî ew nimûneyên ku tanî ziman yanî heger em rewşa penabera bi gelemperî biner gelekî trajîdî bi rastî. Yanî rewşa dawî li Bîlarûsya, ev kesên ku hatinin wek ku dibêjin astengirkirin navbera Polonya û Bîlarûsya. Yanî dilê wek ku gotine kurdî geleriyê dibê dilê gawira ba şewite. Rojane kesên ku tên fetisandin di vê deryayê di navbera Tirkiya û Yûnanê de, Tirkiya û Îtalya de an jî di aliyê Spanya de kesên ev bûyera dawiya ku li Manşê çêbû di navbera Fransa û Brîtanya yanî karîsak dû karîsakê be welatek dû be welatekê yanî ji bilî ev kesê hem em bêjin li Ewropa belkî bo welatê wa kêmtir in lê belê kesê li hundirê welat Kesê ku îro meselen li hundirê welat Rojavayê Kurdistanê û çi meselen ev kesên ku çûnin Başûrê Kurdistanê. Hema rewşa Başûrê Kurdistanê dibêjin yanî baştir e. Erê di kampa de nin, kampê we hinekî alîkarî ji alî Herêma Kurdistanê tê kirin, ji alî em bêjin saziyên navnetewî di rêya FN de, JBFN an jî United Nation de tê kirin. Lê belê Ew ew kampên di hundirê welat çima kes xwedî li wa dernakeve. Dêmek ew desthilatdariya ku li wê herêmê nizane bişxule, nizane ban bike va saziyên navnetewî gelê cîhanê îro roj penaber hatinin vê herêmê, ji herêmekê hatine herêmekê, ciyê wa tine, xwarina wa tine, karê wa tine, perê wa tine ne. Gerek hinek hebe xwedî li wa derkevin. Dêmek nizan heta siyasetê bikin ku va mirovên ev însan in, mirov in çi netewa wa çi bi bela be. Yanî ereb bin, xiristiyanî bin, tirkuman bin, çi bin wexta ji ji herêmekê diçin herêmekê û cihê wa tune yê divê kesek xwedî li wa derkeve. Çima ew qasî guh didin penaberên DAIŞ an IS û ev kampa holê û li wan miqatenin û xwarinê didin wa û hîrasetê bekçîbûnê ji war dikin ji ber ku pere ji ser wa tên ji loma ew qal wan miqatenin û ew kesê ku pena ku kampek heye navê serê kanê û kampek heye nizana navê çi ye Newroz çima li wan xwedî dernakevin Ji ber ew kesek ni pera nadin yanî tiştekî şermî ni bi rastî mesela anî mafê mirovan yanî ev mafê mirovan li vir jî rola xwe dîzi ka ege mafê mirovan bere hemû kamp wek hev bin kêmanî tiştê ku digihê we diriya United Nation de Netewên Yekbûyî çi digihê we par bikin li ser va kampa hema xelk bi wek hev xwedî bibin. Yanî tiştekî bi rastî trajîdî yê ji bo miletê Sûrî bi gelemperî û miletê Kurd bi taybetî. Belê. Belê. Birêz Azad tu tiştekî tu yê bêjî ser vî mijarî? Wala penaberê Sûriyê bi tevayî zehmetiyê dikişîne. Yanî ê Sûriyê Erebê gi Libnanê ne bawer bik bi qandir gi belkî dîsa rewşa Kurda li Kurdistanê ew Kurdê penaberê li Başûrê Kurdistanê rewşa wan baştir e ji xelkê Erebê gi Libnanê ne. Tu zane ew çawa ne? Yani ew Erebê Sûriyê ê gi çûne Libnanê ya ê çûn Urdinê ew ya yanî hema bê ji xilas nabe. Ew çîrokê wan hingî hingî zehmetiyê dikişîne. Ev ê li Tirkiyê Tirkî ji xwe wan bi kar tîne. Ewa zarokê wan di Yemen di Lîbyayê derxistin û Azerbaycanê re û di nizad kuy derê re ew wan bi kar tîne. Ê Tirka meriv fêm dike heta derkê. Lê em bibêjin ê Kurda. Wek mamoste Abdulbaqî got Bi rastî jî çima pere û îmkan hene ku wê xelkê rojê sê caran nan bi wan din, xwarinê bixwin û wan biparêzin û dextor û derman û her çîrokê wan hene. Ew xelkê gi DAIŞ bûn, gi zarokê me dikuştin û neheqî li me dikirin û te'de li me dikirin. Kurd ana wan diparêzê bi wê kevana gi mafê mirova û ê me tedî hepsiyê li ba me heqê wan hey bixwin û vexwin niza çi bikin. Mersela United Nation ya Netewên Yekbûyî li gelek dera bi xwedî derdikeve li heya derkê. Bes gelo ew pere digên wê xelkê gê bi hacet in ya pêwîstiya wan pê heye ya na? Ah di vir de jî pirsek tê kirin. Yanî meselen carkê tê bîra min ji hinka pirsî bi wan ve girêdayî wan. Digot yanî heta ji me tê em dikin, em dişînin, em digin. Em nikarin bi yek û yek û herin lê bipirsin û pera bi dest bidênê. Em didin wê dezgeha ku berpirsiyar e li vê kampê. Ê ew ara wexta bela dikin ew jî guhê. Dûrê li ê li Başûrê Kurdistanê yanî saziya Xêrxwaza Berzanî heyî heta derekê li wan bi xwedî derdikeve yanî spasiya wan tê kirin. Û Îmarat bi xwe jî hema dikaribê berpirsiyariya mezin a wê derê wan jî girtî ser xwe yanî ew jî alîkariyê dikin. Lê Kurd li welatê xwe jî penaber in, bawer bik. Yan merok ên bi xwe dikarin vî navî li wan bikin. Ma wexta yekî li Qamişlo be û mazota wî tune be xwe pê germ bike û zarokî wî di sermê de be. Û kurdikî gi nanê wî tune be herre tedî çar saeta bisekine nikare bi di nana bîne zarokê xwe re. Ma penaberî çi ye? Yanî dibe meriv di kona de be. Îca ka yanî ê li Tirkiyeyê ji xwe ewana qet nebêj gi xwe bidin wek Kurd bidin naskirin em penaberê Kurd in ew ca tişkî di tiştkî wan jî namîne heta ka jî nema bi dest wan dikeve. Lê wek Sûrî tên naskirin ew jî bin pêk dibe. Bi xwedî ev rewşa wan ne ne di xweşiyê de yî. Belê. Belê em Ji kerema te re kekê Mîrza. Kerem ke. Xwişka me Fatma Muhammed Yusuf tiştekê ser Kurdistana Başûr de nivîsandiye eger hevalê me hema komentara sisiya ji binî eger Fatma bi erebî navê heye hatî nivîsandin Fatma a belê. Dibêje xelkê me yê penaber li Herêma Kurdistanê wê got kampa de xwerî dibin divê heta ana jî Yanî rewşa wek penaber li cem Netewên Yekbûyî nehatin wergirtin. Dibe form serdaniyê hew dixwaze bibe wek penaber. Belê, du roj berê niha jî, du roj berê niha jî li pêşiya ewkê Netewe Yekbûyî xwepêşandanek kiribûn mafê penaberiyê dixwestin. Grûbek ji wan a. Belê. Hêvîdar in xwişka Fatma, xwişka Fatma nivîskarek me ya Kurd e. Hêvîdar in ku ev mesele çareser bibe û bileztirîn Herêma Kurdistanê vê mesele çareser bike. Ez dizanim yanî hinekî guh dide penabera û duh jî ser Rûdaw ser malbatekê penaber diaxivîn. Rewşa wan gelekî zehmet bû ji Libnanê hatibûn bi tiyarê. Ez dibêjim îşê we serrast kirin û saeta we xweş. Belê. Em derbazê xala xwe yê dinê ê pênca bibin, em ê hinekî zû biçin. Her me pêşî de jî wek sohbet kiribû, Îlham Ehmed bi weftekî xwe derketiye li Ewropa tûr davêje û alîkariya dixwaze, piştgiriya dixwaze ji welatên Ewropa. Du roj berê niha li Swêd bû wezîra derva a Swêd pêşwazîkî rind lê kiribûn û werhasil. Ew kê xwe derbirîbû ku ew ê piştgiriya wan bikin. Lê her çawa me behs kir di civînê de Îlham Ehmed derket bi erebî xeber da her çend digot wek ew kekî Kurd hate nasîn û piştê wî jî derbazê Fînland bû. Li Fînland jî dîsa wezîra wan ê derva pêşwaziya wan kirin û qîmetek jî dabûn wan. Li vir pirs ev e gelo dê dê ji wê tiştekî derkeve yanî ev welatê hana sibê dusbe ku ew bû ya jî di nav qada navnetewî de piştgiriyekî bidin yan na? Mamoste Azad. Belê yanî Îlham Ehmed çûbû Swêdê wezîra derve rûnişt. Wezîra Derve ya Swêdê yanî heta derekê bêtir aliyê însanî dide xuyakirin. Ber ne xwediyê biryarê ye. Yanî ne leşkerê wê li Sûriyeyê ne û ne yanî kare alîkariyê bike piştgiriya Kurda jî dike heta derekê yanî mesela Kurda razî dike ji ber Swêd bi xwe jî dewletek wisa ye. Yanî nabe beşdar bi terefekî li ser hesabê terefekî de. Ez bawer nakim belkî hinek alîkariya pere hatî dan ez bawer dikim wezaretê belkî hinek pere terxandî ji bo xatirê ew penaberê li wir in yan Kurdê Rojava ya dikarin tişna ji wan rave bikin. Lê ez di mersela di asta bilind ya navnetewî de ez tiştekî jê nabînim yani ez dibêjim nikarin ti biryarê pê bistînim. Li ber Swêd rewşa wê wisa ye. Niha mesela Brîtanya ba Frensa ba Rûs û Amerîka wan belkî yanî me rozane vana ke van tişta bi kar tînin. Lê Swêd bi xwe jî piştgiriya wê spasiya wan dikin ji bo ew perêk dayî û ew imkanêk dayî û pêşwaziya vê vê wefdî kirî ew jî tiştekî baş. Belê. Mamoste Ebdulbaqî tu Bawerê ku ku di sibê dusba mesela destûrê de mesela bêjin mafê netewî de mesela mafê çandî de ku Swêd û Fînlandiya ku dibêjin em piştgirî dikin dê dê ew kekî wan giraniyekî wan hebe di wan wara de. Min ez benî beriya ana rêveberiya xweser hewldanê dide ku bêje va dewletê Ewropî bi taybet wa şerê DAIŞ kiriye û va DAIŞî cem wa hene di di kampa Holê de û gelek ji wa jî gelek ji va DAIŞiyê di Holê de wetandaşê Swêd in û yê Norwêc in û yê Fînlandan in û yê Almanyan in ew dixwazin ser vê kaxezê bilîzin. Berî ana min got şandek ji Rêveberiya Xweser hatin Norwêc. û bi wezareta ji derve rûniştin û bi serokwezîra li vir jî rûniştin berî du sê sala bû. Taban ji ber dostê min in ji vir tên gotin. Daxwaza wa çi bû? Gotin em karin vê fayla DAIŞ'ya hemî bispêrin welatê Norwêc, yani ev fayl têke bi destê wa de, ev kêş têke bi destê we de, muqabil ku hûn bêjin Ev rêveberiya xweser herêmek azad ji bo Kurda. Nav dike vala bo Kurda. Ev xwe navê we dibêjin biraderên gelan. Rabû bersiva hikûmeta Norwêj war ev bû. Gotibû ev mesele hûn xewna ji xwe re dibînin û mesela DAIŞ jî meselek navnetewî ye. Hîn em wek Ewropî, wek Rojavayê cîhanê em pê nefikirîn wê li cem we bin, em ê pera bidin we û lê wa xwedî bikin heta ku em ji war meselê we bibînin û her wer çar kesên tenê Nerwîcî di nav vê hemî DAIŞiya de hene em ê karibin yeko yeko wa bînin. Wek got berê ane jî min got du kes ji we anînin, du pîrek in ji we anînin, anîn Nerwêc di do tenê manîn. Ew îro ro li ser vê kaxezê dîsa dîzên bi Swêdiya re. Gelek ji wa Swêdî jî hene. Ji ber Swêdiya gelek film ser DAIŞ çêkirin ku çendî xortên û keçên Ereba tecnîd kirin, xistin nav xwe de di riya înternetê de û gelek ji wa jî reviyan çûn ji Swêdê ketin ketin Sûriya de di riya Tirkiya de û bûn DAIŞî. Ew li ser vê meselê dinerin. Bes ev yanî vê vê dema dawî Îlham Ehmed çawa giya Swêdê Wezîra ji derve bi rastî wek ku Kak Azad got meselak însanî li tişta dinere û xwe dibîne wek dosta miletê Kurd. Yanî ev jî heye a. Beriya ne helwestek dabû. Helwestek ji bo Kurda baş dabû. Ha. Û kesê ku wê giyandibûn wê dostê min in zaten doktorek e ez navî nabêjim ji bo sirriyetê. Yanî bû wasta weka îro mesela Mîrza tê bêjê tê bez dixwazim serdanekê wezara ji derve li vir bikim ez ê bibim. Di navbera te û wa de ez ê emailekê ji wa bişînim dostê min in karin pêşwaziya te bikin. Ha bi vî rengî ye. Mesela ev e. Û bêguman bêguman mesela penabera jî yanî wexta em dibêjin penaber dêmek Netewên Yekbûyî hemî berpirsê vê va penaberan in. Û Swêd jî yek ji van welata ye. Behrek ji wa pera dikeve ser wek dibêjin milê wê. Karin doza vê bikin. Mesela însanî, mesela îro birçîbûn gelek heye, kehreba tune, av tune. Karin do vê dozê bikin. Ez ê vê vê jî bêjim Berî demekê em çûn em wek şandekê opozisyona em bêjin Sûriya, ez yek ji wa bûm. Ez yanî nûnerê Kurda bûm. Em çûn wezareta ji derve ya Çîk. Dozek me kirin got çûn çi dixwazin. Me got li herêmê Kurdistana, li Kurdistana Rojava, an jî li herêmên Kurdî li Sûriya, Bakurî Sûriya, Îro av tune û kehrebe tune. Em dixwazin û va her du mesela çareser bikin û eger vaksînê dijî korona jî hebe zêde li cem we em bidin gelekî baş e. Tiştek gotin, got xelkê li wir hukm dikin kîn in, ew dizanin rêveberiya xweser e. Me got ew in, ê got wexta em tiştekî bikin jî divê hinek ji nûnerên wa bi we re bin da ku em karibin tîfaqekê di navber hev deynin û ji bo em karibin va alîkariya bikin. Fe bi vî rengî yanî îro wexta em dîsa herin carkê dî çîk divê yek ji rêveberiya xweser bi me re be ji bo ku ew va peymana deyn dema ku ew şandên Ewropî herin wir ti astengiya ji war çênekin. Fe çîrok hemî bi vî rengî derbas dibe. Û spas. Belê. Belê em derbas dibin eger mamosta Azad tiştekî nebêje em ê derbas bin ser vê mijarê. Na wala tiştekî li ba. Na okey. Na yani dîsa li ser Herêma Kurdistanê hem ji aliyê Tirkiyê ve û hem jî ji aliyê çekdarên Tirkiyê ve top û tank û dîsa şer heye û davêjine ser axa ku Kurd lê dijîn û kesek jî ji bo vî ne deng nake van van demê hej xwe qet li ser wan kes axaftina jî nake nanivîsîne û ne ne Amerîka û ne Rûsya û ne yani hema bêje Kurd jî êdî deng nakin hîn bûn çi bûn nizanim. Belê. Mamosta Azad. Bi rastî Tirkiye yanî xuyayî dîroka wê wisa yî. Timî neheqiyê dike. Mesela berî demakê me hevpeyvînek dît bi hin kare behsa wezîrê derve yê ê Rûsa dikir. Dibê wezîrê derve yê Rûsa ji mer gotiyê cêg Tirk têkevnê nema jê derdikevin. Anê yanî ew xuyayî wilo wisa ne yanî. Mesela wa çûna wanê Qubrisê jî ya li Skenderona te dî Sûriyê dibe Skenderon za çi dimînin cêg ew dikevinê dimînin. Niha PKK hebe tune bi jî dijminaya Kurda a Tirka bi Kurda re ew ya tiştek din e, ew çîrokek din e. Bes vana ji xwe re dikin bixane ku te dî wê êrîşê wan bikin. Lê guneh li ku yê hikûmeta Iraqê heger wê herêmê beşik ji welatê xwe dibîne, gerek van planê xwe neke, tiştê bin di bin re tê kirin bi dewleta Tirkiyê re pir tişt pir belge henin gunehê hikûmeta Iraqê ji tê heye. Yanî meselen wezîrê xarciya ê derve ye, wezîrê derve yê Iraqê Hoşyar Zîbarî bû. Serokwezîrê Tirkiyê ê Iraqê çûyî Tirkiyê bê ku wî bi xwe re bibe, bê ku hayê wî jê hebe. Tu bawer dikî berî çend salekî. Yanî dewleta Iraqê bi xwe jî heta derekê razî yê. Erê dibêje yanî di televîzyonê xwe di ragihandinê xwe dibêje em ne razî ji van tişta. Lê heta derekê jî dibêje be tirs ser vê xelkê hebe. Îca Tirkiye jî bi dest wê derkeve yanî wê êrîşî Kurd kê bike li Ewropa jî. Kurdistan jî yanî deriyê wê ew e. Te zan mero bêje mero nebêje ew e. Yani tê wexta meselen hikûmeta Iraqê ew biryar da ge embargokê li ser Kurdistanê deyne. Balafirgeha Hewlêrê sekinand ya ya Silêmaniyê di 24 saet de yek teyare nema çû Herêma Kurdistanê. Di aliyê aborî dî ji xwe rewşa wan pir xerab. Ma wê çi bikin? Ka wê hikûmeta Kurdistanê wê çilo bike? Mamosta ez dibêjim ew ew biryar efwe ew biryar biryar hikûmeta Iraqê bi tenê nebû. Biryara Amerîka û Îngilîza jî bû. 100% 100% bes dizane yanî hikûmeta Iraqê jî heger ew beş bidîta beşek ji Iraqa wek a dibê Iraqa federal. Gerek heta derekê hema ew deriyê bi wan re negirtana. Yanî biryar ez bawer nakim Amerîka ji wan re got teyara bisekinîne. Amerîka got em îşê xwe jê nayne ev çîrokek pirsgirêk nav netew nav Iraqê de yî û hûn çareser bikin. Em nikarin piştgiriya kesî ji we bikin. Lê wan wisa kir yanî hikûmeta Iraqê bi xwe guneh û xwe ev malekî bi xwe jî yanî neyartiya wî bi Kurda re tiştekî her kes dizane. Tirkiye wê wisa berdewam bike. Yanî bargehê wê li Kurdistanê zêdî 15 16 bargeha hane. Perê gi serf dike li wê derê li leşkerê xwe û li çetê xwe û li xelkê pê tê girêdan pir e. Tu zanî? Qet qebûl nake yanî. Ev mersela nu te dî dide xuyakirin nu em heta derkê vê herêmê qebûl dikin yan ew te dî dibê kuzeyê Iraq niza tiştekî Iraq çîrok wilo ye. Wek Kurdistan heta niha jî tiştekî nayê yanî. Ew Kurd jî cara dilê xwe xweş dikin bi mersela alê. Heger wilo ala Kurdistanê li derkê dîtin li Tirkiyê yanî di pêşwazîkê de be, li ofîsikê hatî danîn ya têkeliyek ê şexsî wilo carna tê kirin hekî Kurd dilê xwe xweş dikin. Lê bi rastî jî nayê ti manê ji bo me ev çîrokana. Peymanê di nav wan de hênin ê aborî ne. Kurd nikarin ber xwe bidin li ber êrîşê eskerî. Kurd nikarin. Ne hêza Kurda dihêlê ber xwe bidin û şer bikin bi dewletkê wek Tirkiyê re û ne pişta Kurda xurt e. Ya Amerîka qet piştgiriya Kurda nake û şerê Tirka bê kirin. Û ji xwe Iraq jî nake, ma ka wê ji Kurd çi bikin? Îca heta derekê Kurd dibê li hevdû bikin di vê çîrokê de. Heta yani em em behsa em behsa Rojavayê Kurdistanê dikin mamoste. Erê. Yani Tirkiye belê Tirkiye wê derê na bombarduman dikin û topbaran dikin û bi bi çeteyê xwe ve û bi xwe û em behsa wan dera dikin serê kaniyê û ciyê ciyê ku Kurd lê dijîn. Niha yanî Tirk ji xwe li wir pir dikin. Yanî bêjin berî çend roja ew cîk bombebaran kir jêr bî Til Helef. Çend Kurd kuştine te nas kir. Tirkiye heta jê bê wê wir biguhere. Tu zane bi baranê bê bi anîna xelkê ne xelk xwediyê wê erdî be wê ew karê xwe dike. Yanî Tirkiye plana wê 100% haziriya xwe dike, stratîjiya xwe daniyê, dibêje di nava çend salekî de dibê ev der bê guhertin. Yanî ka wê Kurd çi bikin? Yanî wexta dewleta Sûriyê bi xwe tu zane û Rûs û Îran ti amadeyî nakin ku wê herêmê rizgar bikin ya piştgiriya xelkê wê herêmê bikin ber xwe bidin. Yanî serhildankê bikin, çek rahijnê, şerê Tirkî bikin qet tiştê wilo tune yî. Yanî Rûs nahêlin carna Kurd nêzî vegerin derna. Tu zane mesela Kurdê li Şehbayê wek mamoste Ebdulbaqî got gelek cara jî Rûs bi xwe jî dibin asteng ji bo ew xelkana vegerin. Belê. Belê mamoste Elbaqî em birêz Azad belê birêz Azad İbrahim behsa rewşê kir li hember viya em bêjin niha nêzîkê 300 hezar Kurdê me Rojavayî li Ewropa ne. Gelo ku însiyatîfekî daynin li hember van tişta û alîkariya aliyê din jî xelqên aliyê din jî bigirin dê nikaribin tiştekî bikin. Ya dê hema dê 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 hema wiha her bêdeng bimînin. Na berê ez herim vê meselê ez dixwazim yekî şerove bikim mesela çima îro ro Tirk wek dibêjin derfet ji xwe re dîtiye û herêma me bombebaran dike. Bi rastî mesela yanî dîmen dîmen bi gelemperî li Sûriye gelkî komplîsêrt e, gelekî mueqed e. Û taybet di vê dema dawî de gelek çîrok çêdibin. Mesela mesela Ukrayna Ukrayna û Cezîra Qerim. Dema ku Tirka behsê kirê ku ev Qerim ev tu carî ne ya Rûsayê û ne ya Ukrayna ama ya wa ye xwestin. Di cî de Rûsa wek ku dibêjin dehf da rejîmê ku behsa Hetay bikin, Lîwa Iskenderon, nû ev jî ne ya Tirka ye. Di vê di vê me'me'ê de zaten Amerîka û Rûs di vê dema dawî jî ne gelkî li hev in. Îro ro dibînî Tirk firseyê, firsetek jê re ye, derfetek jê re ye ku tiştê ku bixwaze bike bike û bi rastî wiha dike. Û ez dibêjim hinek peymanên di bin masê de di navbera rejîma Tirka û rejîma Sûriyê çê dibe. Her du jî dixwazin Qesedê gelkî lawaz bikin. Bi çi rengî ji renga be ji bo ev mesele çareser bibe di navbera wan de. Yanî îro ro me dît çawa hikûmeta rejîma Be'es ya Sûrî ya Beşar el-Esed çûyî Dêrizorê. Dêrizorê ew jî herêmek Ereba ye lê di bin destê Qesed de ye. Çûyî wir gotiye xelas ji îro pêve em ê alîkariya we mesela ekonomî bikin û kesên ku berî ana me ji wan dixwest ji bo eskeriyê û leşkeriyê ew jî em ê li ser wa biqevêzin. Demek hêdî hêdî ew herêmên din destê Qesed de ji alî rejîmê tê veqetandin ji Qesed ve û ji jor ve Tirka jî ew jî bombebaran dikin dixwazin vê meselê Qesed lawaz bikin zayîf bikin lê mixabin Qesed wê heta hena jî wek siyaset wek siyaset ev mesele fêm nekirine. Yani min dixwest ez vê bêjim. Belê. Baş e wextê me zêde nemaye em li vir xalekî giring heye bi min. Bes bes mesela însiyatîvê ji kerema te re. Ez ez vê bêjim. Yani wek go wek go li eyro ro li rêvebiriya xweser yani an jî herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistan Kurd ne li ser hev in. PYD bi alî kîv dikişîn û tevî partiyên ku bi xwe girêdayî wane kesê dûrî xwe dike. Li vir li Ewropa jî eynî wiha ye. Îro ro Apoçî derkevin xwepêşandanekê qebûl nakin yekî dî bi war derkeve. Ille wê sûretê Abdullah Ocalan hildin û wê saloganê xwe berdin. Wê çaxê qebnayê ji me jî qebûl nayê kirin wek kesekî Kurd, Kurdê Rojava dixwaze tiştekî ji bo xelkê wir bike. Em qebûl nakin sotê Abdullah Ocalan bê hildan. Em dixwazin xwepêşandanek li dar keve, em hemî Kurd bi hev re ala Kurdistanê tenê bê hildan û mafê miletê Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistan. Ji ber vê ew însiyatîf çênabe. Mixabin. Baş e, ew însiyatîf em bêjin ewana rê nadin. Ena kese em bêjin li nav welat rêvebiriya xwe ser rê nade karê xwe bike. Li li Ewropa çi astengî li pêşiya wê hebire ena kese vana organîze bike. Ew heqê te heye yanî ew karin kare gelek kara bikin ne vê karî tenê bikin û ji wa tê xwestin ji ber ew miletê di hundirê Rojavayê Kurdistan ne esîrên rêveberiya xweser in ew miletê wê nin gerek xwedî li wa derkeve gerek ban hemî saziyên mirovatiyê bikin ku xwedî li wa kesa derkevin kêmanî îro roj gelekî tişt buha bûn xelk feqîr in xelk ji birçîna dimirin çele hatiye mazot tune Yanî ev kesê anekê çawa xwedî bi û rêvebirê xwe li wa xwedî dernakeve. Dêmek divê enekesê xwedî li wa derkeve bi çi rengî ji renga be, di riya diplomasiyê de, di riya hevpeyvîna de be, di riya têkiliya bi welatên li Ewropa de be, di Rûsya de be, Amerîka gerek xwedî li wa derkeve. Bêguman ev karê wa ye. Belê Kek Azad tiştekî ku tu bêjî ez bawer nakim ku hebe heye eger ne em derbasê xala xwe yê dinê bibin ji bi min giring e û wextê me jî kêm heye em dixwazin behsa wî bikin. Wellahî ez dixwazim bes wilo xalek biçûk. Kurd li Ewropa ez bawer dikim gelek jîr û zanê wan hene. Heta derekî Kurd karin tişkî bikin. Lê mixabin siyaseta Kurdî, partî û rêxistinê Kurda dibin asteng û dibin kelemik li pêşiya Kurdê serbixwe ê gul Ewropa jî. Yanî Kurdikî serbixwe bi feqîro ka wê çi karibe bike wexta hêza partî û rêxistina ji awî mestir û girantir be. Lê ez dixwazim tişkî bêjim heger wek înîsiyatîfek Kurdî hebe têkeliyê wê bi çapemenî û ragihandina Ewropî re be. Bi dezgehê Ewropî re ê gitedî gelek tişta bi rê ve dibe. Yanî heger wek lobîkî karibin ji xwe re çê bikin û karibin derbasî van xala bibin û van dera bibin ez bawer dikim ê karin tesîrekê pir mezin bikin. Lê partî wek Mamoste Abdulbaqî got jî yanî PYD rê nade, pkk rê nade. Yanî ew xwediyê her kurdikî li heme derê yî. Av jî Kurd lawaz in wî. Na yanî emin emin ji ber ku ez li Ewropa dijîm 30 sal e jî di nav siyasetê de me di nav ewkê de me û û van kara jî ji nêzîk ve dişopînim ew dikim. Eger ew mixalefet derkeve ne PYD dikare pêşiya wî bigire û ne jî ENKS dikare pêşiya wî bigire. Bes xelk însiyatîf bigire di wî zanatiyê de be di wî ewkî de be dikare wan kara gelek baş bike mamoste. 100% wê karibe bike lê giranî a wan e. Yani imkanê wan bêtir e, xelkê wan bêtir in, ragihandina wan heye, perê wan heye, çapemeniya wan heye. Yani kesê serbixwe ya çend kes xwe bigihîne hevdu ez bar dikim hebkî zehmet e. Wê wextê pir bixwe heta ku bigihêje armanc û daxwazê xwe. Lê ji ber eger astengî tune be meselen PYD jî bi xwe piştgiriya wan bike ev xelkê zane ez dibêjim. Xelkê pispor in di karê xwe de. Yanî meselen Mano Huseynî karekî baş dike wek xortekî çalak wek perlemanterekî Kurd bi eslê xwe kare yanî tişt nabike çend Kurdê din hene li derve perlemanî ne di di dezgehê dewletê resmî di kar dikin di wezareta derve de yî di gelek tişta de meselen. Yanî li vê Brîtanya bi xwe li vî welatê xwe belkî sed zêdî sed Kurdî hene ê gi resmî di cê resmî kar dikin ê dewletê de. Wezareta a derve, wezareta a hundir gelek tişta de karin bikin yanî bes ez dibêjim rê nayê dan. Belê. Belê em dervaz bin ku ji bo min giring e ger Peterson ku berpirsê Sekreteriyayê Neteweyê Yekgirtî bû çend roj berê li gel wezîrê dervayê Sûriyê li hev kirine, li hatine bi hev civînekî çêkirine û di wê de bûne em fikir ku dibe Rûsya çiye ji bo Sûriyê çareserîkî hebe. Îca îca eva eva ewkê neteweyê yekbûyî ye. Îca bi serê xwe dikare tiştekî bike ya jî kî rê daye viya Amerîka li pişt vî ye, Rûsya li pişt vî ye ya jî dewletên din li pişt vî ne. Eva çawa dikarin û çûne bi bi rejîmê re rûniştine. Yani dibêje rejîm werin em hev re rûnin çareser bikin ve mesela destûrê jî çareser bikin, mesela dinê jî em çareser bikin. Mamoste Azad? Belê. Niha Neteweyê Yekbûyî heta ana ev çar kesê êk resmî bi navê wê kar dikin ji destpêka şoreşa Sûriyê heta niha ye. Yek jê xwe Sûdanî bû, jêr digotin Dabî, hat demekê ma û nikarî tiştek bi ser tişkî xistana ji ber wê çaxê gengejî pir bû. Piştî wê Kofî Enan hat, serokê Neteweyên Yekbûyî yê berê bû, ew jî bû berpirsyarê vê melefê ya vê dozê, ew jî tiştek bi ser nexist. Ew de Mistura jî hat çend sala kar kir tiştek nekir. Niha Peterson ev bi dewletê rûdinê tişta jê dixwaze. Evana heme li ser xalikê dixwaze bisekinin. Ev ê Neteweyên Yekbûyî. Sûriyeyê wek Sûriyê bihêlin. Hemû pirsgirêka wan di destûrê de ye. Ino ev destûr bê danîn li gor hinek pîlanê navnetewî. Ê niha rejîm qet vê qebûl nake. Niha îca di van xala de wexta li hevdû nake opozîsyon jî ji xwe biryara wan ne a wan e. Zane ya a Siûdiyê ye, ya a Qeterê ye, ya a Tirkiyê ye, ya tedî cihê xwe pê bi girê dane opozîsyona Sûriyê. Ew jî nayê qebûlkirin. Niha pir zehmet dibe ji bo Neteweyên Yekbûyî ji ber ne hêzek eskerî ye, tu zane û heta derkê jî Rûs dibin kelem û Îran dibin kelem li ber ev tiştê gi nav Ribison jî dixwaze. Ew jî nikarin bigên tiştekî. Rejîm qet vê qebûl nake. Lê em bêjin ka mafê me çi ye? Ê me ê me di van xalê gi ew Neteweyên Yekbûyî bi rejîma Sûriyê re guftugo dike. Dibêje wek Kurd hemwelatiyê vî welatî dibê bê qebûlkirin û karibin beşdar bin di avakirina danîna destûra Sûriye a pêşerojê de. Ê ne opozîsyon qebûl dike û ne rejîm qebûl dike. Û Kurd jî heta ana jî hîna xwe isbat nekirine ino em em jî beşikin ji vî welatî. Tu zane dibêjin Kurd dibêjin bes mersele çawa ye? Mersele ka Kî pişta Kurda digire ki vê xalê bikin tiştekî esasî ji bo destûra Sûriyê. Ka kijan dewlet li pişt Kurda yî? Rûs heta derekê dibêjin, heta derekê dibêjin em ê bihêlin bi tedî dewlet vê xalê jî bi cî bîne û hûn wek hemwelatiyê Sûriyê û taybetmendîk we heye. Lê ew taybetmendî çî bi ziman e. Yanî ne mersela ne federaliyê, ne otonomiyê, ne mafê kurdayê ne nizanim. Hevekî zehmet e bi rastî û wana jî ez bawer nakim bigêm tişkî ji niha û çend salkî dî nexuyayî berbiçav tune yî. Îca eger Rûs tenê karin hevkî vê biryarê biguherin, tesîrê bikin belkî tiştek bibe. Mamoste Elbaqî birêz Azad dibêje Rûs dikare tiştek bike. Rûs ku em lê dinêrin dîroka Kurdistanê de heta niha ji bo Kurda, ji bo berjewendiya Kurda, ji bo Qasê serê derzîkî ji bo ew ê Kurda tiştekî nekiriye û li dij bîye. Gelo dikare li Sûriyê anha bêje wela hinekî mafê Kurda ziman e, çand e, hema wisa bêjin wana bide qebûlkirin? Ya jî wî dixwaze? Belê em karin tiştekî bêjin yanî ji 2011 û heta îro ro 2021 Mesela kurdî, kêşa kurdî gelekî belav bûye. Xelk di cîhan tev zanin ku kurd li Sûriya hene û hejmara wa pir e û herêmê wa hene û taybetmendiyek wa heye, zimanê wa heye, çanda wa heye. Rejîm jî yanî şaşomaşo maye. Berî du roja ev yekî vîdeo ji min şand li Zangoya Helebê. Li Zangoya Helebê serokê Zangoya Helebê dibêje beşê zimana Dibêje zimanek di nav me de hebû me ji bîra kiribû ew zimanê kurdî ye, zimanê mîdya ye, divê em pê lê xwedî derkevin û ja behsa dîroka wê dike û ji îro pê vê bê xwendin li zangoya Helebê û em em û miletê kurd em biran in û em dost in. Yanî ew nameyek, mesajek ji rejîmê in û eger pêşerojê hat û tiştek serrast bû hûn heqê xwe yê mafê ziman yanî hûn ê wergirin. Yanî bi rastî jî yanî çi maf bê danîn li pêşerojê li Sûrî mafê Kurd tê de hebe bi kêmanî mafê çandeyî. Mamoste efû li ser wî min jî xwend dibêje heftê de du saet û dawiya heftê. Belê belê wek plan jêr wiha danîbû lê belê eger em wek kek Azad jî destpêkê got em xwedî li zimanê xwe derkevin û em bi xurtî li ser rawestin em ê karibin bikin rojane û bikin wek bêjin madak reîsî di hundirê zangoyê de. Ez ê vegerim mesela Gêr Peterson û çima hatî Şamê û ew qasî bi Fêsel Miqdad wezîrê yê ji derve yê Sûriyê rûniştiye. Ew bi xwe ne ji ber xwe vatî, ji ber dema dawî ku Geir Peterson ji Cenêfê çû gelkî xeyîdî bû, gelkî aciz bû, digot ev mesela opozîsyon û rejîm ti carî nagên hev. Îro ro hatî şandin ji aliyê Ewropiya û Amerîkiya li cem Beşar el Esed û jêr wek tiştekî jêr dibêjin, heger te bi a me kir di vê meselê, em ê bi a te bikin di vê mesela de. Mesele çi ye? Ew dibêjin hêdî hêdî em wek dewletê Ewropî wek roj, rojavayê cîhanî em ê hêdî hêdî têkiliya bi te re dest pê bikin. Ew astengiyê me danîn li ser te, ew cezê me danîn li ser te em ê hêdî hêdî rakin. Li hemberî wê muqabilî wê gerek Rûsya ew ji zextê li te bike û tu vê mesela çareserkirina siyasî ji bo Sûriye qebûl bike. û ya Mamoste sê deqê me maye ha. Sê deqê me maye bel. Tamam. Wa sereke jî destûr e. Destûr divê xweşik bê danîn, tê va qebûl bike. Ew jî dibêje dibe ev prosesa navê gavek bi gavekê ye. Yanî tu gavekê bide em ê jî gavekê li aliyê te bidin. Tu çiqasî bi me re baş be em ê jî qatil. Îro ro ew wek nûnerê Ewropiya û Xerbê hatiye Sûriye. Ne wek kesên em bê berpirsê kêşa Sûrî wek yê siyasî. Ji ber vî hawî hatibû vir. Belê. Belê. Birêz Ezîz Îbrahîm Azad Îbrahîm em gelekî spas dikin eger hebe gotinê xwe dawiyê ji me re bike qasê deqeyekî ku ewkê me wextê me nemaye em ê xilas bikin belê. Belê. Bi xwe min bi xwe ez dixwazim tiştekî bêjim wilo wek Kurd, wek Kurd. Yani ez nizanim tecrüba me di vê dîroka dûrî dirêj de. Hev qey sal perçe, bindest, bê bê dewlet û em li ser xaka xwe bûn hev qey sal. Lê evan ana tehlûka pir mezin li ser me heye. Heger guhertina me yê cografî bi vî şiklî berdewam bibe a demografiya Kurdistanê bi vî şiklî berdewam be û em jî bi vê qelsî li beramberî wê bisekinin, ez bawer dikim wê rewşa me pir xerab be. Yanî ana em bêje mes hejmara Kurda li Rojavayê Kurdistanê. Heger Kurd berî şoreşa Sûriyê wek dibêjin du milyon û tiştik derbas dikir belkî digiya sê milyonî. Niha hinek der henin wek Hesekê, bajarê Hesekê piraniya wê sedî belkî 50 Kurd bûn berî şoreşê ya 60 jî. Niha sedî 15 ya heta bîsta nemayî. Em bêjin ev pênc sal di çar sal di wilo berdewam bike ew herêm vala be û hejmara ereba ji me bêtir bibin. Ya xelkê ku hatin wir ji me bêtir bibin. Em bêjin rokê ji roja demokratiyet jî çêbû û xwestin hilbijartinkê çêkin û xelk herin ser sindoqa û dengê xwe bidin. Bawer bik em nikarin di perlemaniyê xwe bişînin perlemana dewleta Sûriya ne. Ji ber hejmar hindik e. Mane. Îca ji bo wilo ez dibêjim heta ji Kurda bê karibin xwe bi welatê xwe bi xaka xwe bi girê din û ev zexta gi gi hikûmdarî jî tê kirin a gi wê herêmê bi rê ve dibe hepkî ew jî karibin piştgiriya xelkê bikin gi dernekevin rastî jî dernekevin ji wir. Yanî meselen bombebarana dewletê li ser me tune ye. Amerîka heta derekê ezmanê me diparêze. Ê rejîm bi xwe jî nekar her derê bi ne di her derê de yî. Erê tiştê bin bin re hene. Bes heta derkê ew şerê giran wek Humsê, wek Der'ayê, wek niza 40 bajarê di ê Sûriyê hat kirin li ba me nebûyî yanî. Ev hejmara pira Kurda derdikevin yanî ji bo pêşerojê wê zirarek pir mezin li ser doza Kurdî. Îca ji ber xwediyê Kurda jî tune ne, wek te got ev mersela Rûsa jî dizanî çima ji ber Rûs xwediyê biryarê ne li Sûriyê. Yanî wexta Rûs dibêjin em ê hinek xala têxin destûra Sûriyê û we qebûl bikin wek ziman, wek netewakî di Sûriyê de, ew jî ji xwe re lîska xwe dike yanî. Ma Rûs nikarin kar bikin. Bes xwezî Kurd li xwe bi xwedî derkevin bêtir û ev partî û rêxistin jî hepkî ne wilo bi tûjayî bi hevdor bi hevdor bidin û bistînin. Dizane? Di siyasetê de gelek tiştên guhertin. Yanî merov rojane kare bê guhertin. Îca mixabin fêm nakin di vê çîrokê de zehmetî ji Kurdan. Belê. Belê birêz Azad İbrahim li ba me dibêjin dara xweziya stixware her gav. Belê. Mamosta Abdulbaqî tiştek dibêjî? Cemê dibêjin bi xweziya Cemê dibêjin bi xweziya tu nagê guliyê keziya. Belê. Ez ez dibêjim ez dibêjim min e ne ne rêveberiya xweser heger çi dozê li li rejîmê bike nagê mafê Kurdan bi tevayî û hege enekesê jî bi tenê ji rejîmê bixwaze navê maf nagê mafê Kurdan bi tevayî. Her du hêz divê bigibên yek da ku xurt bin û doza herî mezin ji mafên netewa Kurd û mafê gelê Kurd li Sûriye pêk werînin di riya vê çareserkirina ya ku ya siyasî ya ku ji bo Sûriyê ve çêbibe. Belê. Li ser wî hinekî kar niha derketine, li ser wî tê axaftin. Em ê hefta pêşiya me wî bixin mijar. Ji ber ku hinek beyan hene, em ê niha êdî wextê me nema, em ê hefta pêşiya xwe wî bidin û dîsa jî mesela serê kaniyê jî ku me ji xwe re xistibû mijar, em niha wextê me nemaye em nikarin bidin, ewî jî hefta pêşiya me em ê ew bikin, bixine mijarê bernameyê. Em ji bo birêz Azad İbrahim em gelek gelek spas dikin. Sohbeta wî gelek xweş bû. Xwezî me bikar biya carna hinekî zûtir jî baniya bernama xwe. Em ê hewl bidin ji vî pêde em ê hinekî car car bînin werin. Mala te ava tu bi xêr hatî û spas bo wan şîrove û têbinî û dîtinê cenabê te jî. Mamosta Elbaqî spas bo te jî bo cenabê te jî ku bi rastî her bernameyê de şîroveyê te ji aliyê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV ve gelekî nirxekî mezin didinê û ez ji bo ew ê Çarpel Medya û Peyv TV bînerê wan dibêjim mala we ava hûn her hebin heta hefteyekî din em ê bi hev re bin lê ji bîr nekin ev hefte hefta alaya Kurdistanê ye li ser bal.